Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halkihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hamd û pesn her ji wî Allahê Rabbin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhi salatu ve selam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî ku di rêya Xuda de cîhad û xebat û berxwedan kirina. Û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê, heta roja qiyametê. 24 ê heyva Remezanê ji sala 1441 ê piştî hicreta Pêxemberê me aleyhi salatu weselam ku hîvdehê meha Gulanê ya ji sala 2020 a Roja Yekşemê, roja Lehdê, li gundê Xelîla piştî nimêja esrê gelê temaşevana me xwest em weşaneke zindî em çê bikin got di vê navberê de halo bi gelemperî bi zehfî jî bernama me weşana me zindî bi pirs û bersiva derbas bibe. Me xwest got îro bi giranî em li ser pirsa bisekinin. Got pirsê we hebin ji kerema xwe hûn dikarin pirsê xwe binivîsênin û înşallah yê ku em zanibin em ê wana bersiv bidin. Lê belê em wilo vala nasekinin. Heya ku pirsê we çê bibin em wilo vala nasekinin. Lewra wext, esr, zeman tiştekî zehf bi qîmet e. Divê ku em wextê xwe, dema xwe, zemanê xwe em ti carî di kelebajiya û pûçiya de em derbas nekin. Lewra Xwedê Teala bi esrê sûn dixwe bê wel esrî innel însane lefî xusr. Ez bi esr, bi zeman, bi wext, bi dem tişta ku min dayê we ez sûn dixwim bi vî esra ku min dayê we ku însan hemû di xisarê de ne. Yanî vî esra xwe, vî zemanê xwe, vê firseta ku min daye we wê sermaya zeman Di qenciyê de naşixulênin. Weke niha tu dikevê sinavekê de dibê sinava ehliyetê bê heger ya qedroyê bê ya unîversîta bê dibê 50 60 deqa. Ji bo 80 pirsî mesela dibê 100 deqa ji te re. Ew deqê te zehf bi qîmet in. Tu vana Tu di qenciyê de neşixulênê tu wê çi bikê tê di xisarê de sinava te wê betal bibe wê puanekî zaf zeîf wê derbas bibe. Êdî ev zemanê ku Xwedê daye me zaf tiştekî bi qîmet e. Wextê ku em zemanê xwe di tiştê kelevajî û tiştê heram û tiştê lix û beredayî pûç de kelevajiya de em derbas bikin wê çawa bê? Eva em ê di axiretê de em ê di xisarê de bin. Îllellezîne amenû. Îlla yê ku zemanê xwe bi îman û bawerî û teslîmiyeta ji Xwedê re derbas kiribin. Ellezîne amenû. Îman û baweriya wan ku bi Xweda hebe. Bawerkirin hema wilo bi hebûna Xwedê, bi wicûda Xwedê bawerkirin tenê ne kafî ye. Wela ez bawer dikim ku Xwedakek heye lê bila ew Xweda eleqa xwe bi îş û karê me newênê. Bila ew Xweda eleqa xwe ji tîcareta min newênê. Ew Xweda Ez bawer dikim ku heye, lê bila eleqa xwe ji cil û bergê min, xwarin û vexwarina min, ji dawet û nîşan û govend û reqsê me, ticareta me, mehkemê me, eğîtîma me, filanê me, em bi kê re dostaniyê bikin, bi kê re nekin. Bila eleqa xwe bi me newênê. Xwedayekî wilo gotibê bila mudaxeleyê heyat û jiyanê neke çênabê. Yaw heyat heyata ku Xwedê daye te, jiyan jiyana ku Xwedê daye te. Bila Xwedê Teala te çêkê, te bêne dinyayê û dinyayê bikê xizmeta te de, ji te re xizmetê bikê û bila eleqa xwe bi jiyana te newênê. Wilo çêdibe yaw? Wilo bi kêr tê yanî? Bila yek were mala te, deriyê mala xwe jê re veke, îkramê jê re bike, xizmetê jê re bike. Lê eleqa û bê va tişta ji min bikim eleqa xwe bi min newêne. Ya çêdibe yan ku eleqa xwe bi te xwediyê malê eleqa xwe bi te newênê. Rebbê kaînatê em çê kirina ev nimet dane ma roj û heyv û kaînat hemû kiriye ber xizmeta me de hemû ji me re xizmetê dikin û bila êdî xwedê wî jî jiyan daye me û bila eleqa xwe ji jiyana me newênê. Yanî em çi dixwin, çi dibixwin, çi li xwe dikin, çilo dikin, tîcaret em çawa dikin, zewaca me çilo bê, dawet û govend û reqsê me bila çilo bin, bila eleqa Xwedê xwe Teala eleqa xwe me neyênê. Na, ellezîne amenû, wanê ku îman û bawerî bi Xweda anîbin. Baweriya wî bi Xweda û bi kîtaba Xwedê, bi şerîeta Xwedê, bi pêxemberê Xwedê anîbin û emîlû salîhatî. Ev zemanê xwe bi emelê salih derbas kiribin. Emelê salih çi ya? Çiqa tiştê ku Xuda izin û destûr pê daye. Tiştê ku Xwedê gotibeyî qenc e qenc e. Tişta ku negotibeyî qenc e, ku gotibeyî pîs e pîs e. Amelê salih tişta ku Îslam qebûl kiribê. Xwedê û pêxember onay dabinê da. Gotibin erê ev emelê salih a. Naxwe zemanê xwe bi îmanê û bi teslîmiyeta ji Xuda û pêxember û kîtaba Xwedê re û bi emelê salih ku derbas kiribin we tewasew bil heqî we tewasew bis sebr. Wesiyet û şîreta heqiyê li kiribin û wesiyeta sebrê li kiribin. Wesiyeta heqiyê, heqî çi ye? Heqî tiştan ku ji cem Rebbê alemê hatiye. El hequ min Rabbîkum. Heqî ji cem Rebbê we ye. Ha ew heqîqet ku ev Quran e. Wesiyeta Quranê lev kiribin. Şîreta heqiyê. Xwedane dê me vê Quranê şandiye bil heq. Ev Qurana ku me şandiye heq e. Heq tiştê ku Xwedê aniye. Ve temmet kelimetu rabbike edlen ve sidqa. Gotina Rebbê te timam e. Bi edalet be û bi rastî be. Tişta ku ji cem Xwedê hatibe heq e. Ve maza ba'del heqî îlla zalal, piştî heqîqetê re ji dalaletê pê ve, ji rêşaşîtiyê pê ve ne ti tiştî diya. Ha divê ku em wesiyeta vê Quranê li bikin. Çawa? Yanî em vê Quranê di jiyana xwe de bikine qanûn û nîzam, em bikine rehber, em bikine anayasa, em bikine navîgasyon. Ha vê wesiyetê li bikiribin. Naxwe ê ku vê wesiyetê jî liv neke, Hevdu teşwîqî li ser kîtaba Xwedê, li ser wê heqiya Xwedê ku şiyandî hevdu neke ew jî at xisarê de na. Û tewasew bi sebir û wesiyeta sebrê lev kiribin. Wextê ku însanek li pey heqîqeta Xuda herê tiştê ku Xwedê şiyandî yanî vê Quranê herê îlla wê li vê dinyayê bela û musîbet were serê wî. Wê gelek menfîet ji destê wî derkevin. Wê gelek bela û zirar were serê wî. Divê ku êdî ji bo mutabaata vê heqîqetê sebrekî dî jê re lazim e. Wate ku li pey heqîqetê herê wê bela û musîbet were serê wî, divê ku li hember va bela û musîbeta jî sebr bike, êdî em şîreta sebrê sebrê li bikin. Tewasew, ew jî şîretê li min bike, ez jî şîretê li wî bikim. Divê ku misilman bi xwe bi xwe ji hevdu re wesiyet û şîrete, tewsiya heqiyê li bikin, tewsiya sebrê li bikin. Ha a yê bi vî şiklî ana di xisarê de ne. Wekî din hemû di xisarê de ne. Hemû a di xisarê de ne. Haydî ji bo ku em nekevine xisarê de, ji bo ku em nekevine xisarê de em ê çi bikin? Divê ku em va şerta em bi cih bênin. Em wextê xwe em di qenciyê de derbas. Ê em çi dikin? Rojê ji hindikayî ve şeş saet heft saetê me li ber televîzyonê diçin. Ji ev ji hindikayî ve ha. Êvarî piştî mexrebê ku şîv xwarin wê xwe vezîlênin û qumanda destê wa de ya. Wê xwe pal bidin heta duwazdehê şevê. Ji hindikayî ve ha êdî diwestihin. Êdî bi xwe ve çin û televîzyon mênê vekirî. Kam hesêb bikin. Yanî ji em êvara tenê ku em bihesibênin ji hindikayî ve şeş saet heft saet ber televîzyonê çin. Ew televîzyon jî gelo tiştê îslamî dibêje? Na. Hemî wan dîzî fîlmiyê fehş ku tê de heramiyê Xwedê hemû reklam dikin û mîjî dikine mîjiyê însana de. Tiştê ku Xwedê Teala heram û qedexe kirine hemû di wir de xweşik didê nîşandan, Zeyyene lehum şeytanu amalehum, Şeytan emelê wan ji wan re spehî dike. Em zemanê xwe li ber wê derbas dikin. Wî dî ji xeynî biro. Wî dî biro jî em derbas dikin. Kêlîka din îdî telefon destê me de ne. Ey di temam bi telefona jî em çi dikin? Ya got wê telefonê ha na ez jî li ber telefonê me. Hûn jî li ber telefonê ne. Halê hazir telefon nav lapey we de ye. Ez jî ez li ber telefonê sekinî me. Hûn jî ana telefona we di nav lapey we de ye. Ha vê kêlîkê hûn li ayet û hedîsê Îslamê hûn guhdarî dikin ev hingî ne di xisarê de ye. Lê niha em karin bi leyîstokê telefonê zemanê xwe derbas bikin. Yan jî Xwedê muhafaza keçik bi kurika re biştexilê, kurik bi keçik re masajê bişênê. Eva hingî di tiştê heram de em zemanê xwe derbas dikin, ev ya dibe xisara dinya û axiretê. Aydî gelî bawermenda, gelî misilmana dibe ku em di qenciyê de zemanê xwe derbas bikin. Gelî temaşevanan ku pirsê we çêbûn, hûn dikanin pirsê xwe jî bikin. Me got bi giranî înşallah me îro li ser pirsa me bisekinin. Lê belê heta pirsê we çê bibin jî me got em ê hinek ayeta em ê bi bîr bênin. Yekî gotiye ma selewat li ser pêxember çawa çê dibin? Allahumma salli ala seyyidina Muhammed. Allahumma salli ala seyyidina Muhammed. Halo kafî ye. Allahumma salli ala Muhammed. Seyyidîne tu bêjê jî tu nebêjê jî çêdibe. Allahumma salli ala Muhammed ve ala alî Muhammed tu wê jî bêjê hê çêtir e. Lewra selawat jî ev jî tiştekî ku Xwedê Teala emrê me pê kiriya. Ya eyyuhellezîne amenû in inna Allahe ve melaiketuhu muheqeq Xuda û melaiketê xwe yusallûne alen nebî li ser pêxember selata didin. Ya eyyuhellezîne amenû sallû aleyhî ve sellîmû teslîmen hûn jî selat û selama li ser bidin. Divê ku em vê emrê Xwedê Teala em pêk bênin, em car carna selawata li ser pêxember bidin. Allahumma salli ala Muhammed. Belê. Wan hevalê got selam kirin em ji waret bê aleykum selam ve rahmetullahi ve berekat Xuda ji we tev de razî bê û gelek seydayê me bi qedr û hêja jî li vê derê li me temaşe dikin. Xwe Teala xêra we tev de qebûl bike înşallah. Di vir de însan Ji xeynî pêxembera, pêxember tenê masûm in, ew guneha, xetaya nakin, xeletî ji wa peyde nabin. Ji xeynî pêxembera her însan dibe ku xeletî jê peyde bibe, em jî însanekî ku xeletî dibe ku hertim ji me peyde bibe, em ji van seydayê ku carna hal û temaşe dikin, bi ser xeletiyê me ve, kêmayî û xetayê me ve bûn, em dixwazin ku bi xêra xwe ji me re bêjin, me hişyar bikin, înşallah xêra we wê pê bikeve. Erê. Yekî gotiye ma got telefon nebe em ê çilo te guhdarî bikin. Rast e. Mesela telefon dikarê di qenciyê de jî bişixulînê û dikarê di guneha de jî di xirabê de jî bişixulînê. Ha vê kêlîkê hûn telefona xwe înşallah hûn di qenciyê de dişixulînin hûn heqê vî nimetî şikrê vî nimetî hûn pêk tênin. Şikir çi ye? Rebê alemê şikir ji me dixwaze. Enişkur lî we lî walîdeyke. Xwe Teala dibêje çi? Ji min re şikir bikin. Şikrê Xuda çi ye ku em ji Xwedê Teala re şikir bikin? Şikir ew e her nimetekî ku Xwedê Teala daye em wê nimeta Xwedê em di rizaya wî de bi hawayê ku wî ji me xwestiye bê ji bo çi daye me em di wir de bi kar bênin ha şikrê wî nimetî bû ew. Got wî nimetî di bêemriya Xwedê de, di isyaniya Xwedê de, di guneha û di heramiya de ne bi hawayê rizaya Xwedê tu wî nimetî bi kar bênê, tu bişixulênê, tu xerc bikê, ew hingî te şikrê wî nimetî te neaniye cih. Her çi qet bi devê xwe bê Ya Rebî şikir ji te re bê gomeze te çav daye min. Ya Rebî şikir ji te re bê te guh daye min. Ya Rebî şikir ji te re bê te ziman daye min. Ya Rebî şikir ji te re bê te qelb, hiş, Te daye min. Lê got vî çavê xwe, vî guhê xwe, vî zimanê xwe, vî destê xwe, va nîmeta tu di guneha û bêemriya Xwedê de tu bi kar bênê, tu bişixulênê, ew hingî te şikirê wan nîmeta neanî cih, her çiqas tu bi devê xwe bê ya Rebî şikir ji te re bê got te çav daye min. Ya Rebî şikir ji te re bê te çav dane min, lê tu vî çavê xwe di heramiyê de, di mêzandina Pîrekê heram pîrekan ku ne helal ya tê tu lê mêzênê yan tu pê li sirrê xelkê tu mêzênê tu pê li tiştê guneh tu mêzênê tu temaşa di televîzyonê de tu telefonê de tu temaşa pîrekê rût û tazî tu bikê tişta ne helal de tu bişixulênê û çiqa tu bê ya Rebî şikir ji te re bê hingî şikrê wî çavî nehate cih. Şikrê her nimetekî ew e ku tu di cihê wê de bişixulênê. Êdî Xwedê Teala dibêje. Ve qelîlun min îbadiyê şekûr. Ebdê min ê ku şikir dikin jî hindik in. Qelîlen ma teşkurûn. Di ayeteke din de lewme dike bê ev hûn çiqa hûn hindik şikir dikin. Yanî hûn hindik şikirê min dikin. Yanî van nimetê ku min daye we hûn kêm di rizaya min de hûn dişixulênin. Mesela bi vî çavî em kêm Halo di telefonê de ku em bêamê li sohbeta li waaza guhdarî kin. Axleb em vê çavî di berdina televîzyonê û telefonê de di tiştê heram de, di tiştê guneh de, tiştê kelevajî de. Yanî em hindik zemanê xwe ku Xwedê daye me va nimeta em di qenciyê de em dişixulîn. Îdî heq e ku em di başiyê de em bişixulîn. Belê gelî temaşevana. Em ê derbasî pirsa bibin ka ku pirsine we hebin. Yek dibê ma qezayê min ho hebin mo çilo qeza dike ana ku qezayê min ho hebin her wext her kêlîk qeza çê dibin. Ji xwe însanekî ku qezayê wî hebin, dibê ku ji xeynî zemanê xewê, ji xeynî zemanê xwarinê û ji xeynî şixul û karekî ku mecbûrî ji mala xwe re bike, ji xeynî van wexta hemû wextê xwe dibê ku li qezayê derbas bike. Êdî em wextê xwe li qeza derbas nakin. Em ê li ber televîzyonê bin, li ger û gezmaxa bin, em ê li civatê bin, li ber televîzyona û kelevajî û tiştê. Heram û lexo, pûç û baradayî de em ê zemanê xwe derbas bikin. Kes nabe ya qezayê te hene karaba qezayê xwe bike. Ne tu ji xwe re dibêjê, ne hinek ji te re dibêjin û ne şeytan ji te re dibêjê. Şeytan ji xwe nabêjê. Yê bê li vî dîzî filîmî guhdarî bike. Lê gava êdî dor hate sinetekê kamê sinetekê ji xwe re bike, yê bê na wela qezayê min hene sineta nakim. Ê yaw qezayê te hemû çima tu li ber televîzyonê bûyî? Ê qezayê te nebûyî jî tu li ber wê televîzyona rût û tazî wa dîzî filîmiyê fehş û çepalî tu bisekinî dîsa guneh a. Dîsa heram a. Qezayê te nebûyî jî heram a. Tu wî zemanê xwe li wir derbas dikî. Yaw ev dîzî filîmî tiştekî zaf pîs in. Min gelek car aniye ziman ez ê dîsa bêjim. Ana goyê ku were mala ma. Zilamek were mala ma. Ji pêr keça me ba, ji pêr xweha me ba, ji pêr jina me ba. Xwe bi tena atlet bike. Xwe bi tena terpîking bike. Çalê xwe ji xwe kê xwe bi tena bêceme bike. Gumlekê xwe ji xwe kê xwe bi tena atlet bike. Em ê jê re qebûl kin an na? Em qebûl nakin ne wilo. Ê pane duê televîzyonê de duê dîzî filîmî diya zilamî rûp û rûta pîreke rûp û rûta xwe zer dikine hev. Ê ji pêr keça te va xweha te va xatîka te metka te keça ma te keçxatîka te hûn hemû bi hev re li wa dîzî filîmî ya hûn seyr dikin. Ê çilo çêdibe? Ne eynî mesele ye. Ha ji pêr me ve xwe rût bike hat pişta cama televîzyonê de pişta ekranê de xwe rût bike. Yaw çilo çêdibe? Wê xwe zer kine hev û devê wa di hev de û filan bêvan. Ev ya heram a. Ya û zilamek bi tenê jî bê, şexsek bi tenê jî bê li wa dîzî fîlm ya mêzênê tiştekî pîs û fehş a. Ê got êdî keça min e li wê dirê, xweha min e li wê dirê, jina min e li wê dirê ya şipêr va çilo êdî em li wana seyr bikin. Wa dîzî fîlmê fehş û çepelî. Ha yani tiştekî pîs e yani divê gom zemanê xwe va derbas nekin. Yek heye dibe yek limêj dike rojî digirê diçe hecê lê exlaqê wî ney xweş e ma çawa ye? Ya wana limêj kir limêja wî stû de nema yanî gunhên mêjê stû derket. Rojiya xwe jî digirê gunhê rojiyê ji stû rabû ew ferziyet jî anî cih. Heca xwe jî kir, zekata xwe jî da, xwe ji wan guneha xilas kir. Ê ku nekiribana ew guneh dimana stû da. Lê êdî exlaqê wî nexweş a. Li buara pîreka wî exlaqê wî neyxweş a, li buara cîranê wî exlaqê wî neyxweş a, li buara hevalê wî exlaqê wî neyxweş a. Ê êdî di wir de gunehkar dibe. Ê zulmê li pîreka xwe dike, li zarokê xwe dike, exlaqê wî ji pîreka wî re ne baş a. Nermayî bêhnfirehiyê ji pîreka xwe û zarokê xwe re û ji cîranê xwe re nake. Ê di vir de gunehkar dibe. Ev guneh ji vê de qezenc kir. Ê ku êdî li me jî neke, rojê jî negire, ê gunehê êdî li me ji rojê jî stûde ya. Ê çiqa xwe ji guneha xilas bike baş e. Ha yanî êdî ji bo ku exlaqê wî nêxweş a. Naxwe êdî ew li mêja wî jî Gunhên me ji stû de dimêne na, gunhên me ji stû de namêne. Li mêja xwe kir, xwe ji wî gunehê xilas kir. Rojiya xwe girt, xwe ji wî gunehê rojiyê xilas kir. Ê wextê ku li me ji rojî negirtmane ew guneh jî dima stû de. Mana wê na wê êdî bila li me jî neke rojî jî negire na. Ê wextê ku wê neke êdî barê wî girantir dibe. Belê. Qencê we ew e, Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê qencê we ew e ku ji pîreka xwe re baş bê. Yanî însanekî ku ji pîreka xwe re bêhna wî ne ferih bê, exlaqê wî ney xweş bê, lê ji însanê derve re, ji heval mevalê xwe re, ji cîrana re zaf exlaqê wî xweş e, bêhna wî ferih e, aciz nabê, pêl stûyê wî jî bikin nabê ay, dengê xwe nake, bêhna wî zaf ferih e. Lê gotê malê yaw ne zarokê wî ne pîreka wî nikarin pirsa wî bikin, nikarin pê re biştexilin. Bêhna xwe teng dike, xebera wan dike, li erza wan dide. Ev ne ji ev ne başî ye. Ev însan nikare bê wela exlaqê min î xweş e. Exlaqê te ji dinyayê re, ji dinya alemê re xweş jî bê lê goşt pîreka te re, zarokê te re exlaqê tê nê xweş bê tî pîs î. Exlaq em ê bê tî exlaq pîs î. Bêhna te nafereha. Esil ew e ji maliyê xwe re, ji ehlê malbata xwe re, ji zarok û pîrekê xwe re exlaqê tê bila xweş bê. Haydi bila ji xelkê xerîb re jî xweş bê. Me negotiye bila ji xerîban re neyê xweş bê. Lê got ji malê re neyê xweş bê li derve çiqa xweş jî bê du quruş pere nake. Yek dibê tirsa mirinê bi min re çêbûye ma çawa ye? Ya zeh baş a. Ji xwe heq e ku her tim mirin bîra me de bê. Divê ku em ji mirinê re amade bin. Amadekarî û haziriya me ji mirinê re hebe. Zaf tiştekî baş e. Yanî bila mirin bîra me de bê. Yanî wextê ku mirin bîra me de bê, em ser xwe ve naçin, em guneha nakin, em bêemriya Xwedê nakin. Lê wextê ku mirin ji bîra me çû, em bîra xwe û mirinê nebin, em ê her tim îdî di nav guneha de em ê xwe noq bikin. Yekî gotiye ma fitrê xwe mo kilo derxê. Ya tu pera bidê çêtir e ji genim. A na ji xwe li bajar e genim kir tişekî nayê. Perê xwe bida çêtir a. Tu feqîrekî têr bikê. Ê ana tu sê kêlo genim tu li bajarê Stenbolê tu sê kêlo genim bidê feqîrekî wê çi yekê? Kêrî tu tiştekî nayê. Mirîşkê wî jî nînin ku bidê mirîşka. Ê ya baş awa 20 milyon pera bila ji bîsta heyî ne kêmtir bê. 20 milyon pere bidê da û guharê ji xwe re ji dikanê xwarinê bênê bes a. Hevalekî gotiye ma ku însanek vereşê rojî dişkê an na. Heger bi qestîka xwe vereşênê teliya xwe bike devê xwe de û xwe bi qestî vereşênê ew hingî rojî xira dibe. Lê hingî nexweş a bê hemdî xwe kotekî lê kir ne bi rizaya wî vereşandin çêbibe hingî rojî naşkê. Yek dibê ma van xwestoka ê got tişta dixwazin. Parsektiyê dikin, xwestokiyê dikin ma mo pera nedê wan ma guneha an na. Na nexêr ne guneha. Ya mo bidê baş a. Lê belê ew ê got ger ji xwe re kiribê sineet yanî ti îşî nakê. Sik û saxlem a karê ji xwe re îş û kar bike. Êdî ti îşî nakê hama îş û sineetê xwe kiriye gerok. Li bajara dikan û dikan û digerê. Îşê wî ew a. Karê bişixulê, ji saxlem a, li ser xwe ya, xort a. Ê naçe nayşixulê, ji xwe re îş kiriya, îş û karê wî ama dixwazê vayê wilo mo nedê wa. Zehfê wanê wilo zengîn in jî yanî. A ku feqîr bin dîsa mo bidiyê da. Î feqîr a, mo bidiyê da. Kî dibê bila bibê. Lê zehfê vana yanî zêde zêde zengîn in. Wilo erê li nava sûka Modmezênê halê wa, cilê wa wilo şerpeze na. Lê belê a zengîn in. Vanê wilo mo nedê wa çêtir a. Yek dibê 80% însan ne li mêş dike ne rojî digirê ma çawa ya. Ya rast a zafê însan em ji dînê xwe dûr ketine. Sebeb çi? Eğîtîmeke dînî me nestandiye. Dewlet wextê ku yönetim û anayasa wan ne îslamî bê, di mektebê de eğîtîma dînî weke ku Xwedê û Pêxember gotî ev Quran û hedîs bi timametî mana wê ji milet re ji zaroka re ne wê gotin. Ev zarok Wê ji dînê xwe dûr kevin. Erê bi devê xwe dibe misliman in. Bihîstine navê kîtaba wa Quran a, navê dînê wa Îslam a, navê pêxemberê wa Muhammed a sallallahu aleyhi ve sellem, navê Xwedayê wa Allah a. Lê ji vê pê ve tiştekî dî nizanin. Ya dibe kîtaba min Allah Quran a, lê mana Quranê nizanê. Dibe pêxemberê min Muhammed a, lê exlaqê Muhammed nas nake. Heyata pêxember û jiyana pêxember û siyera pêxember nexwendiya. Ê wê çawa êdî pêxember ji xwe re bike ornek? Wilo çênabê. Weke ku telefoneke te hebe, ez ê telefonê bidime te lê tu nava wê nizanê bişixulînî. Weke va vanê kal û pîr, van îxtiyarê ma. Tu ji telefona fêm nakin. Vê telefona halo avê va telefonê milyarekê du milyar e bike nav re pê wa îxtiyara da. Ji nava wê fêm dikin wan eyar û program û filan uyguleme muygulemê wê fêm dikin na. Bes e vê telefonê. A vê telefonê em ê bidin yekî îxtiyar. Jê fêm nake. Yanî zanê ku telefon e, zanê ku bi kêrî çi tê. Wela ha dibê em ê pêl vê veya şîn kin veya kesk wê vekê û xilas. Tiştekî dî nizanê. Êdî em jî em bi pêxemberê me Muhammed a Lê em ji jiyana pêxember û siyera pêxember em tiştekî nizanin. Em bi kîtaba me Quran a, lê em tiştekî ji Quranê mana wê nizanin. Êdî helbet em ê ji dîn paş kevin. Hevalekî gotiye ma got destê min bigihîjî ewretê mihov, ma destmêj dişkê an naşkê. Çi zilam çi pîrek. Belê di mezhabê Şafiiya da dişkê. Kefa destê mihov. Nava dest, kef, bigihîje ewretê mihoyî dişkê. Lê pişta dest, pişta dest lê bikevê naşkê. Nava wî avan dera dişkê. Lê di mezheb nadet bê naşkê. Wî di xwe teqlîdî kîjanî dike esil tu wî. Yek dibê metka min ji dil emeliyat bûya, emeliyata qelb çêbûya, em kur û nakin em dibê rojî negire jî dibê ez ê kirim. Ya vêga Xwedê Teala ji nexweşa re destûr û ruxset daye we ku rojî negirin. Yê nexweş karê rojî negirê. Gava bi wê rojiyê bêşê heyata wî jiyana wî bikeve tehlûkeyê de bila rojî negirê. Lê wextê ku pê neyêşê tu zehmetî pê çênebe bila rojiya xwe bigirê. Êdî ew nexweş bi xwe zanê. Heger pê bêşê girtin pê gunehkar jî dibê. Ya ez nexweş im. Ku ez rojî bigirim bi wê rojiyê dibê ku êdî qelb nexweşiya qelb min re çêbibe, qelbê min bisekinê yan tansiyon rabin, xwîn birjê ser mî jî welhasil tehlûkeke wilo ku zanibê wê çêbibe ew însan êdî wê felc bibe belkî bimire jî. Ew hingî dibê ku negirê, hingî xwe tavêje tehlûkê de. Lê wextê ku ti tehlûkeyek, ti zerarek jê çênebe bila rojiya xwe bigirê. Yek dibê ma perê me di banqê de bin. Wê dî li ser telefonê em wa pera bigine dolar û gah bikine pera girkin hûrkin. Ma çê diben çê vêga ya hûrkirinê û girkirinê erê çê dibê ne guneha. Lê ji bo ku perê te di nav wê ban nav lepê banqê de ne di nav destê wê banqê de ne. Ê ew banqe jî ne banqe ne îslamî ne. Ne di bin kontrola dewletê îslamê îslam nîna. Ev dewletê ku hene hemû qanûnê wa ne îslamî ne. Ê êdî kar û tîcareta wan banqa û faîz û felan heramî di nav de ya. Ê pere te jî di wê banqê de ne ew banqe bi wa perê te guneha dike. Faîzê dike, îhalê guneh dike, tîcaret ne heram dike bi wa perê te. Ê banqe bi çi zengîn bûa? Banqe bi perê min û te zengîn dibe. Perê min, perê wî, perê wî yê dî a tê de ne. Bi wana zengîn dibe. A êdî bi wa pera wê tîcaretê bike tu jî şirîkê wî gunihî. Mo perê xwe di banqê de nehêlê. Çima me perê xwe bikine nav destê wa de ku ew guneha pê bikin, tîcareta xwe pê bikin, îşê xwe, keyfa xwe pê bikin û êdî bila guneh ji me re were. Yek dibê ma çixara qaçax mo vexwê bifroşê ma guneh an no. Yaw çi çixara qaçax bê çi nêya qaçax bê. Çixare bi xwe guneha. Firotina wê guneha, vexwarina wê guneha. Ew çixare zerarê dê bedenayê. Tiştê ku zerarê bidê bedena însanî guneha. Çima? Tu dibê wela ez î nexweş im ez rojî nagirim. Textor ji min re gotiye rojî negira. Ê ne ew çixare ji wê rojiyê bêhtir zirarê didê te û textor dibê çixarê nekişêne. Çima tu biya textor nakê? Textor hemû nabê çixare zerara ji bedenê re. Textor nabê çixarê nekişêne. De biya textora bike. Lê wela textor ji min re gotiye rojî negire. Ez ê rojî nagirim. Yaw textor bêje te nebêje te. Ji xwe Xwedê Teala gotiye ê nexweş bila rojî negirin. Em ê ne ji bo wî gotina textor em rojî nagirin. Xwedê Teala izin daye, destûr daye. Gotiye ê nexweş goyî nexweş bê, nikar bê bila rojî negirê. Lê di di mesela rojiyê de biya textor dike. Dibe textor gotiye rojî negire. Ê textor dibe çixarê jî nebixwe. Çima tu biya textor nakê di wir de? Textor nebêje jî, got textor bê çixarê vexwe jî dibê got tu nevexwê. Lewra tiştê ku zirarê bidê bedenê heram a. Îsraf heram a. Ê bi wê çixarê tu malê xwe perê xwe dişewitênê. Erê beredayî. Ya ana Dibê qezayê te hebin sinet nabin wilo dibêj ne wilo ye. Qezayê te hebin jî dikarê sineta ji xwe re bikî. Sinetê xwe bike. Wextê ku kêlîka tê li ber televîzyonê rûnî ha hingî raba qezaya bike. Erê, niha sinetê xwe yê terawîha bike û qezayê xwe jî bike. Têra te terawîh jî zemanê heye û têra qeza jî heye. Êdî em terawîha nakin û qezayê xwe jî nakin. Lê em li ber televîzyonê bi saetan rûdinin. Gelê temaşevana Yek divê ma genim olçekek genim ma çê dibê ji bo çend kesa. Ya wana ji bo çend kesa nizanin. Got pera bidê ji genim çêtir a. Pera kêmî 20 milyona min ho nedê. Îdî tu çiqas zêdetir bidê hê baştir a. Yan divê tu feqîrekî têr bikî. Yanî pera bidî de guharê dikanê ji xwe re têra xwe xwarin bênê û li malê bixwî. Yanî. Yek dibê eme di rê de ne, eme bi rojî ne. Ya heger beriya Malayê sibê beriya fecrê tu bi rê ketibê, tî di rê de tî di rê de bê û zemanê banga sibê bi fecrê bi hingî dikarê tî em ê bê tî tu seferê dê rojî negira. Lê piştî malayê sibê tu bi rê ketibê ew hingî divê got rojiya xwe berdewam bikê. A. Yanî ha niha ez bi rê bikim ha niha ez vê saetê ez bidime rê el ereba xwe siwar bibim ez bê wela ez ê herma Diyarbekirê Mêrdînê Herma Entabê, Stenbolê, divê ku ez rojiya xwe bigirim. Lê ku beriya mêja sibehê min dabê rê, ez ka ez jî ez karim rojî negirim. Yek divê ma li mêja xitima heye an no nexêr. Yanî te Quran te xitim kir ne hewcê tu li mêj bikê. Yek dibe wela ev Quranê bi erebî nizanim bixwînim ez ê bi tirkî bixwînim. Na, Qurana erebî ne bi tirkî çêdibe ne bi kurmancî çêdibe. Lewra herfine Quranê hene, eyn, xeyn, hê, xê, waw. Evan herfa di alfabeya kurdî de jî û di ya tirkî de jî nînin. Ji ber ku nîne wê ev Qurana te wê seqet bê. Çênabe. Ha mana wê bixwêne. Tu bi çi zimanî fêm dikê mana wê bixwêne. Baş e. Dibê dengê te nayê gelo çawa ye? Erê yanî ji bo Quranê te xitim kir li me jî nîne lê belê secda wê heye ew 13 ayetê secdê hene got hatî wan dera got mo herê secda xwendina Quranê baş e xêr e. Tamam yekê gotiya ez î Mêrsînê me ez pera nikarim bidim. Ez ê li Şirnaqê bila xwe yê min ez ê wakime wekîlê xwe bila ji dên min ve genim bidin. Çê dibe wa bike wekîlê xwe. Lê belê ew genim jî bila sê kêlwa ne kêmtir bê. Yek dibe fitra 27 ne bîstin. Ya yanî tu bîstan jî bide çê dibe. Yani got şexsekî ji 20 milyona wê têr xwe. Vêga hineka temaşevanekê xwişkekê gotiya wexta ku zilam jinê xwe dixapênin hûn dibê wan efû bikin. Bila jinik mêrê xwe efû bike. Lê wextê ku jinik mêrê xwe bixapênê çima hûn nabê efû nakî? Vêga me tiştekî wilo me negotiye. Wekî dî ev xapandin dibe mêrik jina xwe dixapênê. Jin mêrê xwe dixapênê. Yanî mesela vê ev çi ya? Yanî li ser çi tê gotin? Vî mêrikî jina xwe xapand. Mana wê çi ya? Yanî ji xeynî jina xwe diçe bi pîreke ne helaliyê re, pîreke ku ne helaliya wî ye pê re zinayê dike. Yaw ev ne jina xwe dixapênî. Ev însan xwe dixapênî. Ev însan bêemriya Xuda dike. Yanî însanê ku zinayê bike çi zilam çi pîrek. Zilam jî bê pîrek jî bê. Zewcandî jî bin nezewcandî jî bin. Însanê ku zinayê bike ew tişekî fehş dike û sa'a sebîlin û rêke pîs de dimeşe. Ne ku jina xwe dixapênî. Ne ku jin mêr dixapênî. Ev ya bêemriya Xuda dikin, hudûd û sînorê Xudê binpê dikin, sînorê Xuda diperçiqênin, di rêke pîs û xirab de ne, yê ku çi zilam bê çi pîrek bê, gava nezewcandî bin û zinayê bikin heqê wan 100 dar wê li wan bikeve. 100 dar. Em ê 100 darî lê din. Lê heger zewcandî bin û herin zinayê bikin, zilamekî zewcandî bê û herê zinayê bike, yan pîrekeke zewcandî bê û herê zinayê bike, heqê va kuştin e. Wê wene kuştin. Yanî ku Îslam, dewleta Îslamê, şerîeta Îslamê hakim bê, wê van zilam û pîrekê ku zina bikin, zilam jî bê wê were kuştin, pîrek jî bê. Ne ku pîrek tenê were kuştin. Lê belê ew jî heta ku were kuştin çar şahid lazim in. Yanî çar kes wan di ser zinayê de bibînin. Sisê jî wa bibînin, sisê wa di ser zinayê de bibînin û werin gilih bikin li mehkema şerîetê, bê wela me dît vî zilam û vî pîreka zina kiriya, ewan zilam û pîrek nayêne cezakirin, ev her sêkê ku hatine şikayetê em ê herekê 80 darî li wa bidin. Divê ku çar heb bi hev re wa bibînin. Û gotina her çaran jî lev derkeve. Gotina her çaran jî lev derkeve û bêwelama wa ser zinayê de dîtiya, eynî yanî şûr di kalan de bibînin. Bi vî hawayî hingî ev zilam û pîrekê ku zina kirine ku zewcandî bin yê wê nekuştin. Lê wexta ku çar şahid timam nebin em ê 80 darî li vana bidin. Yanî sisê jî werne mehkemê û gilih bikin bê wala filan zilamê ez zina kiriya em ê bê ka were. Ev ê ku ev her sê zilamê ku hatine gil em ê herekê 80 darî li wa bidin. Erê. Zilam jî bê pîrek jî bê. Kî zinayê bike ku zewcandî binê wene kuştin. Ku İslam hebê. Şerîata İslamê. Ê niha êdî şerîata İslamê ne hakim a. Qanûnê beşerî hakim ji xwe dibê zina serbest a. Zewac yasak a, zina serbest a. Zewac bi helalî zewac yasak a, lê zina serbest a. Çawa? Îde ji we re berferehî bêjim. Ya niha keça min a hê ku 18 sal nekiriye. 16 salî 17 salî yani îdî qîza xame ya, giha ya, kamil bûye, balix bûye, ketiye heyza da. Keyfa wê tê ku bizewicê. Keyfa wê tê ku ji xwe re bizewicê. Bi kêrî dayiktiyê tê. Bi kêrî mêra tê. Dilê wê dixwaze ku ji xwe re bizewicê. Ev qîza min a 17 salî. Ez vê qîza xwe ya 17 salî ez bidime mêr, ez wê bizewicênim. Qanûnê beşerî yê min jî kine hepsê dê min ceza bikin. Yê bê keça te hê zarok e çima tu wê dizewicênê? Û yê mêrê wê jî kine hepsê dê bê te te tecawizî wê kiriye. Mezin zewaca ku Xwedê gotiye karê bizewicê, qîzik gava kamil bû, balix bû, îdî giha heddê zewacê, bîra mêra bir dixwaze ku bizewicê ji xwe re îdî. Tamê wê li mêr û zewacê heye. Lê belê 18 timam nekiriye. Xwedê Teala dibê bila bizewicê. Ji xwe dibê heqe jî ku bizewicê. Çi kur çi keç. Gava hatine heddê zewacê bila bizewicin. Lê qanûnê beşerî ê dinyayê çi dikin? Dibê na wela ev 18 sal timam nekiriye, zaroka ku ez wê bizewicên wê werin qanûn yê were bi destê min bigirê min ceza bike bike hepsê de û yê mêrê wê jî jê bistênê ke hepsê de. Ew keça 17 salî ma bê mêr. Êdî peyra ev keç herê sevgilîkî bi sevgiliyekî re rabê rûnê zinayê bike serbest e. Yanî keça 15 salî, 16 salî, 17 salî di ortaokulê de, di lîseyê de, di unîversîteyê de bê zewac, bê nîkah sevgiliyê wê hebe. Bi sevgiliyê xwe re rabe û rûnê. Bi hev re weke jin û mêra her pîsîtiyê bikin. Ev serbest e. Sevgiliyê wê heye. Kurê min î 16 salî sevgilîke wê heye. Sevgiliyekî kurê min heye. Keça min e 17 salî sevgiliyê wê heye. Serbest e. Ez nikarim bi keça xwe de bixeydim. Bi kurê xwe de nikarim bixeydim. Gava ez wê keça xwe ya 16 salî ji bo ku kurikî re radibê û rûdinê sevgiliyê wê ya şeqameke lê dim ez wê bi edeb û terbiya îslamî wê terbiye bikim dîsa ez ê ceza bixwim. Lê bê tu çima li keça xwe didî? Keça min zinayê dike serbest e. Lê got keça min herê bizewicê yasak e. Yê mêrê wê jî stênê kine hepsê de û yê min jî ez bavê wê me yê min jî kine hepsê de. Ava mezin e zewaca got Xwedê gotiye bila bizewicê. Yasak e beriya hîjdeha. Lê zinaya ku Xwedê yasax kiriya, Xwe Teala zina dibê yasax, ew dibê na wele serbest. Wî çendê henê pêleke zû bê ya. Li bajarekî vayê Banî, navê wî jî em ê bêjin Bursayê, zilamek tê malê, govayek keça wî sevgiliyê xwe aniye malê. Sevgilî. Yanî bi rastî navê wan ne sevgî, navê wan fehşîtî û zinatî ya. Lê wilo di nav milet de ya meşhûr e, mecbûr em jî wilo dibêjin. Jin û mêr sevgiliyê hev in, helaliyê hev in. Ya ku bi heramî be ew ne sevgilî ye, ew zina ye, ew fehşatî ya, ew çepelî ya, ew bênamûsî ya. Tê malê govaya keça wî kurek aniye malê û rût in. Wa wilo zatim dike gova a rût in. Ev bav çi ji keça xwe dike? Şeqamekê li keça xwe dide. Şeqamekê ya. Tiştekî dî nake ya. Şeqamekê li keça xwe dide. Dibe çima te ev kurikaniye malê yanî wina rût in halo wa ser rûtbûnê de girtiye. Şeqamekê li keça xwe dê keç diçe gilhê bavê xwe. Keç diçe qereqolê bavê xwe dibê wele bavê min şeqamek li min daye. Çi dikin wî bavî ceza dikin. Ceza perayê cezayê pera jê disteynin. Mezine go wê keçê zina kir pê de xeyîdî ceza stand. Go ew keça xwe hingî dabane mêr bi helalî dîsa ceza bû. Zina serbest a, ji bo zinayê bixeydê bi kurê xwe de bi keça xwe de yasak a, ceza ye û go bizewcênê zewaca ku Xwedê serbest kiriye dî jê yasak a. Çilo çêdibe? Yasaka Xwedê serbest dikin, serbesta Xwedê yasak dikin. Tişta ku Xwedê serbest kiriye yasak a, lê tiştê ku Xwedê yasak kiriye serbest dikin. Ê ka êdî wê çawa çêbe? Ka êdî Xwedê êdî çawa êdî xezebê li me neke? Êdî Xwedê Teala çawa êdî lanetê li me nebarîne? Yek dibê ma mo birinc bidê fitra ji bo fitra çê dibê belê baş e birinc qenc e baş e. Yek dibê bila di hîvdeha de nezewcê di hîjdeha de bizewcê. Çima bila di hîjdeha de bizewcê? Xwedê gotiye. Na. Yaw gava kê em wê bi zorê nazewcênin. Keça me ya 16 salî 17 salî. Em wê bi zorê nazewcênin. Lê wextê ku keyfa wê ji mêra re were, dixwaze mêrekî bike, çima wê nezewcênin? Xwedê gotiye serbest e. Di 15 jî bila bizewcê, di 14 salî de jî bila bizewcê. Yaw gava kamil bû, balix bû. Îdî kete heyza de, kete adeta de. Û got wela ez mêra dixwazim. Keyfa wê hat û bi kêrî dayiktiyê were. Û bîra mêra bibe keyfa wê bixwaze di 14 salî de jî bila bizewicê. Di 15 de bila bizewicê. Çima di 15 salî de di 16 salî de di ortaokulê de di lîseyê de sevgiliyê wê heye û zehfê wan bi sevgiliyê xwe re zinayê jî dikin. Zarokan wan çê dibe diçin bi îlaca zarokan xwe jî ji ber xwe dikin. Yaw ya ku bi kêrî zinayê were serbest dibe çima êdî bi kêrî zewacê bila newê çima bila nezewicê bi helalî. Êna xwe bila zinayê jî neke. Çima wextê ku ew keçika di lîsayê de sevgiliyê wê heye çima ew kurik jî yanî wilo kurik jî sevgiliyê ma ew keçik bi kurikî re sevgilîtiyê dike ew kurik bi keçikê re sevgiliyê dike ferq nake heramiye heramiya çima ji ma re serbest e sevgilîtî bi hev re zinayê dikin. Ê. Li telefonê wan mêzênin. Hemû tijîne şerqiyê va xiraba û behsa şerqiyê wa hemû li ser eşqê ne. Li di kitabê wan mêzêne hemû şiîr in ê li ser eşqê. Ê yaw bîra tişna dibê naxwe. Keça te naxwe bîr dibê, kurê te bîr dibê naxwe bizewicêne. Dibê na wela bila di hîvda de nezewicê. Ya Xwedê gotiye bila bizewicê, got bizewicê bila bizewicê dilê wê bixwazê. A. Çima bila nezewicê? Yani. Ê niha heta 25 salî a di unîversîta de ne nazewicin îdî çi dikin? Zinayê dikin. Bila bizewicin. Bi helalî da zinayê nekin. Gelî temaşevana em ê daxwaziyekê ji we bikin qusurê nemêzênin. Ev sayfa me evîndarê Îslamê sayfeke min ya evîndarê Îslamê heye dixwazim ku hûn li wê dirê bişopênin hûn taqîb bikin û hevalê xwe jî dawetî vê evîndarê Îslamê bikin. Û qenaleke me YouTubeê jî heye vê qenala me YouTubeê Mela Abdullah Kurdî Xelîla Mele Abdullah Kurdî Xelîla di YouTubeê de binivîsênin û li wê qenala me YouTubeê jî em dixwazin hûn bibine abona û di wir de gelek vîdeoyê Îslamî hene înşallah hûn ê ji xwe re Dê jê bibînin. Û vê weşana zindî jî bi hevalê xwe re bi xêra xwe parve bikin. Yek dê ma fitra xwe bidime zavayê xwe çêdibe yan çênabê? Belê tu bidê zavayê xwe çêdibê. Yê hevalekî gotiye ma qezayê xwe beriya li mêjê yan piştî li mêjê ez bikim. Ya tu çi wextî bike çêdibê. Tu dixwaze beriya li mêjê dixwaze piştî li mêjê. Hevalek dibê xanima min emeliyata qelb çêbûwa anjo bûya ez dibê negira ew dibê ez ê bigirim. Ya wexta ku jê re tehlûke bê jê re ne baş bê bila rojî negirê. Gava jê re tehlûke hebê. Anê. Yek dibê ma piştî niyetê re min niyeta xwe rojiyê anî piştî niyetê re jî hê em karin xwanê bixwin an na. Belê te niyeta xwe anî jî bê heta go mala bang bidê go heta hingî tu karê bixwî. Yanî te niyeta xwe aniye jî mesela hê ji mexribê ve tu karê niyeta xwe bênê. Malayê mexribê bang da niyeta xwe bêne. Û heta îdî malayê sibê xwarin û vexwarin û jin û mêr jê re serbest in. Mesela baş e hevalekî zaf tiştekî xwest pirsiya. Gotiya zina jî giran e û mirin jî kuştin jî. Rihê got Xwedê dayî ji Xwedê pê va bila kes nestênê. Ya ma wî rihî ne em distênin. Însanekî got zinayê bike Kê gotiye wî bikujin? Dîse bi emrê Îslamê ya, bi emrê Xwedê û Pêxember a. Dîse Xwedê emr kiriya. Rihê ku Xwedê dayî, mana ku ji Xwedê pê ve kes nikarê bisêne yanî bê izna Xwedê, bê fermana Xwedê yek yekî nikarê herê bikujê. Kengî yek însanek tê kuştin? Ku yek herê yekî bikujê ew jî yê werê kuştin. Mesela min çû yek kuşt. Dewleta Îslamê hakim bê wê min jî bikujê. Ku ez yekî bikujim ez jî ez ê werime kuştin. Ha ewan însana min efû bikin ew ê ku min wa kuştî bê heyran te efû dikin. Xwediyê wî hemû yekîtiya xwe bikine yek. Yekî tenê jî ku bê em wî nakujin Hingî ez nayême kuştin. Ê naxwazê çi bikin îdî hingî xwîneke giran sed deve ez ê bidim. Sed deve ez ê bidim. Xwîna şexsekî sed deveha tê bidê. Erê ez nayême kuştin lê ez ê sed devehî bidim. Eva ew kuştina ku yek yekî bikujê qisas em jî em ê wî bikujin. Em ne bi serê xwe wî dikujin dîsa bi emir û fermana Xwedê em wî dikujin. Yekî ku zinayê bike em ê wî bikujin. Em ne bi serê xwe wî dikujin, dîsa bi emr û fermana Xwedê ya. Xwedê û pêxember dibêjin. Yekî diziyê bike em ê destê wî jê kin. Em ne ji ber xwe destê wî jê dikin. Bi emr û fermana Xwedê ya. Ê her ro ê ji bo ku cezayê kuştinê nîna, her ro însan hevdu dikujin. Heps û zîndan a tijî ne ji qatila. Dewlet cezayê 5 sala 10 sala ceza didê wa aqil nagirin. Natirsin. Diçin dîsa kuştinê dikin. Qîma xwe bi cezayê hepsê tênin. Dibê wela mê herin di hepsê de razin û em ê herin kuştinê bikin. Lê ka bila zanîba neyê werê kuştin, wela nediçû kuştin nedikin. Heps ê dewletê dinyayê hemû tijî ne ji dizeka, diz. Ê çima dewlet wa dike hepsê de heybekê de heyva di hepsê de dimênin dîsa derdikevin dîsa diziyê dikin. Ka bila zanibûne destê wî yê jê bê aha di vir a. Destê wî di virê wê jê bê. Ka bila zanîbana destê wî yê jê bê wela dizî nedikir. Yek dibê ma goz dêwbavê mihov meylê nav zaroka de bikin çawa ye ne tiştekî baş e. Yek dibê patronê min rojî nagirê, ez jê re avê û çayê bênim ma guneha an na? Belê guneha. Ew patronê te bêemriya Xwedê dike. Li hember Xwedê rabûye. Xwedê gotiye rojî bigirin ew rojî nagirê. Ê tu jî alîkariyê jê re dike. Tu jî tu çê avê jê re tênê, guneha. Erê. Çixara rojiyê dişkênê. Ji xwe çixara heram a û rojiyê jî dişkênê. Yek rojî nagirê fitra xwe didê. Belê rojî negirê jî mecbûr e fitra xwe bidê. Yanî rojî negirê jî divê ku fitra xwe bidê. Ma kesê ku mirî Mo fotoğrafê wa bela bike an na. Ya fotoğrafê zilama tişt nabe lê ê pîreka ya pîrek ne baş in yanî mo fotoğrafê wa nedê nîşandan. Ji xwe êdî niha çi dikin jin û mêr. Kafê jina xwe selfî dikişênin û jina wî dikenê, dinanê jina wî hemû li derva û fotrafê jina xwe tavêje Facebookê. Fotrafê jina xwe dênê WhatsAppê. Ê êdî dinya alem ji xwe re fotrafê jina te dimêzênê û alem mezin dike. Ka fotraf çilo ye? Ya guhana li çarşiyê tu jina xwe bi hev re li sûkê hûn derbas bûn. Zilamek hat ji te re got ya got ka fotrafekî jina xwe bide min bila bi mire bê. Fotrafekî jina xwe bide min bila mire be ez ê ji xwe re canê lê mêzênim. Got jina te zaf xweşik a ez dixwazim hema fotrafekî jina te bi mire bê. Yan tî li wê dê wiharê cem jina te. Ji jina te re bêje bê ka fotrafekî xwe bide min ez û te em ê fotrafekî xwe bi hev re kişênin. Û jina te jî fotrafê xwe bidî da. Tê jî qebûl kê. Tê bi wî zilamî de jî şer bikê û tê bi jina xwe de jî şer bikê. Tê bê çawa tu fotrafê jina min dixwazî? Û tê jina xwe re jî bixeydî tê bê çilo tu fotrafê xwe didê zilamê xerîb? Wilo ne wilo ye? Wilo ye. Mesela ev heqîqeteke tehl em dibêjin. Qusûrê nemêzênin. Em ê rastiyê bêjin. Înnallahe la yestehî mînel heqqî. Tişta ku heq bê, Xwedê pêxember gotibê, Xuda ji gotina eşkerekirina heqiyê fêt nake. Em ê bêjin. Divê ku em fêt nekin, em netirsin. Mezin bi vî hawayî ku yek fotrafê jina te ji te bixwaze, ji jina te fotraf bixwaze tu nadî de. Ne wilo? Tu wî bikujî. Tê şer pê de bikî. Ê pane vaye tu bi destê xwe bi destê xwe. Tu fotrafê jina xwe dikişênê û tu tavêjî ser profîlê xwe yî WhatsAppê. Tu fotrafê jina xwe tu bi destê xwe tu tavêjî Facebookê. Ava êdî ne kete destê zilamekî de, kete destê dunya alemê de û di berîka her kesî de saeta ku bixwazin kanin ji xwe re li jina te mêzênin. Ev ne ev tiştekî heram a. Îslam vê qebûl nake. Gelî misilmanan qusûrê nemêzênin. Ev nexweşî bi me hemû re heye. Ev nexweşî bi ji vîrusê pîstir a. Ji kanserê pîstir a. Ya zirara kanserê li dinyayê dê min. Lê zerara vê gunhî li axiretê didê min. Bila nexweşiya dinyayê be bila neyê axiretê bê. Gelî temaşevana fotoğrafê pîrekê xwe nedênna Facebooka. Yani gelî misilmana tiştekî zaf guneha. Êdî ji xeynê fotoğrafa tiştekî girantir û xirabtir em dikin. Gelî temaşevana. Em ê va heqîqeta bêjin qusûrê nemêzênin xwişk û birayên hêja. Xwedê pêxember gotiye mecbûr e em jî bêjin. Xwedê ji gotina heqiyê fêt nake. Êdî em ê pîreka xwe xemilênin, xweşik kin, keça xwe, bûka xwe. Em ê bine duyên salonî, govendê û reqsê. Kemaçecî jî em tênin. Ew kemaçecî jî waqa kilamê fehş. Behsa singê pîrekê, behsa çavê pîrekê, behsa filan devera pîrekê, bêvan devera pîrekê. Û êdî dike li kemaçê dide û ew pîrekê me jî nîvtazî. Heta vê dirê milqot, şalê wa teng, etekê wa ser kabokê, singê wa li derva û êdî singê xwe bihejênin. Rastiya û êdî wê bidine kamerayê, vîdeo qeyd kin û bidine canlı yayînê, dinya alem wê ji xwe li reqsa jina we mêzênî, li reqsa keça we mêzênî. Ev guneha heram a. Îslam vê qebûl nake. Heke musliman bin dibê ku em xwe ji vî tiştî dûr bikin. Gelî temaşevana. Gelê xwişk û birayên Misliman. Ya go yek were mala te. Bê ka bake bila keça te jina te werin heme di deqa xwe ji min re bireqisênin bihejênin. Ka bê ma çilo direqisin. Ya dixwazim go wilo jina te ji pêr min ve bireqisê. Ka keçê bakê keça te bê ka were. Nizanî go tu yê bê qeyd bê ka avekê ji min re bêne. Keça te hat jina te hat. Xêr a, ya ka me di deqa li vê dirê di nîvê odê de ji min re bireqisin. Tê çi bikê? Tê çi ji wî mêvanê xwe bikê? Tê rabiyê de tê wî bikujê. Ne wilo? Tê bikevê ser dilê wî de ya tê wî kujê ya wê te kujê. Û tê wî ji mala xwe bikê der. Wilo ye ne wilo ya? Aa. Ya ma çima tu wilo pê de dixeyîdî? Çima tu lê didê? Wala jina min re gotiye ka bireqisa. Ji keça min re gotiye ka ji min re bireqisin ez ê ji xwe re li we mêzênim. Ê yaw Tu wilo bi wî şekilî tu dixeyîdê. Ê baş e aferim, bixeyîda. Lê êdî siba daweta min ê çêbe ez ê bakim ez ê bê wene dawetê. Ez ê bê wene daweta kurê min. Wene daweta min ez ê kaxe çi nabê wê qirt. Ez ê kaxezê ji were şên ez ê bê wene daweta min. Êdî tu bi destê xwe Tê keça xwe û jina xwe tê xemilênê, xweşikê, bibê quafêr û zêr û mêrê wê pê vekê û wa qiyafetê rût û tazî tê lê kê û tê kê rex xwe de di erebê de siwar kê û tê hênê daweta min, tê hênê wê duyîn saloniyê û qemera min jî min qemereman jî aniya û ji xwe ne hewcê qemereman a. Her kes bi telefona xwe dike canlı yayînê de û tê jina xwe li wê de ji pêr sed însanî, 200 însanî ve û ji pêr wa kemaçeciya ve tê reqisênê û yê kine vîdeo qeyd bikin dunya alem wê li reqsa jina te mêzênin. Ê ne eynî mesele çêbû. Ê ha Eliyê keçel ha keçiyê keçelê Elî. Ferq çi ye? Ha bi wî şiklî jina te jê re reqisî li mala te û ha te wê bire duyîn salonî jina te jê re reqisî ji xwe hê xirabtir û hê qemehtir e. Pê qusûrê nemezênin pêxember ji bare dibêje çi? Dibê deyyûz. Deyyûz mana çi ya? Ev ne ez dibêjim. Pêxemberê Îslamê ew pêxemberê aniya pêxember dibê ew Deyyûs kî ya? Ew ê ku jina wî ji pêr xelkê ve xwe rût û tazî bike û xelk li jina wî mêzênin û xwe bireqsênê, bihejênê û wilo jê re nexem be, xîreta wî, namûsa wî qebûl bike yanî wilo jê re normal a. Pê nêşê, pê adê. Pêxember ji van re dibê hûn deyyûz in. Dibê deyyûs jî bêhna cenetê nakin. Bêhna cenetê jî bi qonaxa 500 salî ye. Yanî ev însan 500 salî dûrî cenetê ye. Heta cezayê xwe wê deyûstiyê nebûrênê naçe cenetê. Ya gelî temaşevana. Wa dawetê wilo ne dawetê İslamê na. Em jinê xwe keçê xwe em wilo nîvtazî nûrûtî em nebine wa dawetê wilo zilam û pîrek nav hev de bikin. Ya got ana yek behsa singê jina me bike. Ji pêr jina me ve behsa singa bike. Em ê pê de nexeydin, belê. Ê em dibine duyîn salonî, em dibakine kemaçecî wa mitirba ê gul kemaçê didin. Ew kilamê mitirba ew ê gul ber kemaçê lê didin. Behsa singê pîreka nakin. Ew kilam îdî hûn hemû wa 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 guhdarî kiriya. Û êdî sing û berê ed sing û berê wê de halo û sing û berê jinikê halo li kemaçê dê. A êdî hûn jî xwe direqisênin. Û kemaçecî serê xwe tênê ber singa. Dirajê li kemaça xwe didê û wan li xwe nêzîkî pîreka dikê û pîrek li hawîrdorê wî kom dibin. Û wa paqa, wa çaqa û wa singa jê re dihejênin. Yaw namûsa we çilo qebûl dike yaw. Ana gelî zilama wextê ku hûn li wa pîreka dimêzênin, şehweta we tehrîk dibe nabe? Yan yekî ku bê tehrîk nabe virra dike. Yan ne mêr e ne zilam e yan jî derewa dike. Ê bê tu çilo wextê ku tu li wa govend û reqsa tu li wa jinê xelkê tu dimêzênê şehweta te tehrîk dibe û Ê eynî wilo ew zilamê din jî li jina te dimêzênin, jina te jî şehweta wa tehrîk dike. Gelî temaşevanan, gelî misliman, gelî bira, gelî xwişka. Heya me ji me hebe, Xwedê Teala wê tofan û belayên mezin bi ser me de şênê. Ev guneh ji me re namênin. Ev keyf û zewqa heramî ji me re namênê. Wê Xwedê di firnikê me re derxê. Wê di pozê me re derxê. Û derxistiyê jî heyca me jê nîne. Mezena yekî dibe tu jî keça xwe deh salî bide mêr. Ya ma min negotiya di deh salî de keça xwe. Got keça te a 20 salî jî bê got bê keyfa min ji mêra nazewicim nezewicêna. Keça te 20 salî jî bê nezewicêna. Lê got ew bê ez ê bizewicim. Ez bîra mêra dibim. Keyfa min tê. Dil ketiye yekî ew jî dil ketiyê da û hat xwest evê ma keça min bi dilê te ya. Tu dibiyarê bi dilê min a. Keça min dixwaze bizewicê, keça min e 16 salî, 17 salî. Keça min e şahîdî kamil bûa. Gihaye, gihaye. Jina keça min gihaye. Ketiye adeta da. Îdî sevgiliyê wê heye. Di telefona wê de belkî deh kurik qeydkirî ne bi wan re mesajê dişênê. Keça min e 16 salî, 17 salî. Kurê min ê 16 salî belkî bi deh keçikan re mesajê dişênê. Ya wekî ku zaroke çima naxwe ji keçika re mesajê dişênê ev kurê min? Keça min e 16 salî, 17 salî wekî ku zaroka keça min çima naxwe bi telefonê her roj kurika re diştexilê? Çima mesaja dişênê bê eşqim, sevgilîm, nizam çi, nizam çi? Ê tiştê ku bavê wê û diya wê bîr nabin ji sevgiliyê xwe re mesajê dişênê. Yanî jin bîra wan gotina nabê ku ji mêrê xwe re bêje. Kurê te 16 salî gotin ne wilo ji keçika hevalê xwe re dibêje, keçika hevala xwe re, ji sevgiliya xwe re gotin ne wilo, masaj ne wilo ya dike, tu ey bavê wî kurkî, tu nikarê wayê wilo jina xwe re bêjî. Yanî tu bîra wa ştexaliya nabê ku jin û mêr jev re bêjin. Ev heqîqeteke zehf tehl em dibêjin. Jin û mêr bîra wa gotina nabêjin ku jev re bêjin. Lê ew keça te ya 16 salî, ew kurê te yî 16 salî herekê sevgilîke wa heya di telefonê de mesaj ne wilo, gotin ne wilo jev re dibêjin ku tu bibînî tê mênê heyrî, tê heyret mênê. Tê bê ya kurê min î 16 salî çawa bîra va gotina dibê? Keça min e 16 salî çawa bîra va gotina dibê? Ê naxwe ne zaroka. Keça te ya 16 salî wekî ku sevgiliyê wê çê bê, wê bi heramî bê. Ya xwe keça xwe 16 salî bide mêr, bi helalî bila va gotina jev re bêjin. Bi helalî bila di berê hev de razin. Fêmû gelî temaşevana. Ma me negotiye keça xwe Got ne bîra mêra nebe û ne zewcê me negotiye wê bide mêr. Got bîra mêra bir. Got bîra mêra bir dilê wê çû îdî xwest bizewcê wê bizewcêne. Welew 18 salê xwe timam nekiribê jî bizewcêne. Lê qanûnê dinyayê dibe yasaqa. Ê qanûna Xwedê jî dibe serbest a, dibe bizewcêne. Çi kur çi keç. Got bîra zewacê birin dibe ku em wan bizewcênin. Got em wan nezewcênin wê fitne û fesadî û zina û fehşatî wê bela bibe. Yek dibê mana xwe yê got çine unîversîteyê hemû zinayê dikin. Axlebê wan zinayê dikin. Ji xwe zinaya bi çav hemû dikin. Zinaya bi ziman hemû dikin. Ziman zinaya bi guh hemû dikin. Zinaya bi dest zehfê wan dikin. Desteyê kurik û keçika di unîversîteyê de pev re ya. Herekê sevgilî ve. Û êdî pey re zinaya din jî di berê hev de dirazin, zinaya mezin jî bi hev re dikin. Zehfê wa di unîversîta de. Ha êdî hebat xwin êdî nahênin bi hemle bimênin. Êdî ew tiştekî dî ye. Yek dibê ma em 5 heb fitrê xwe bidine yek malê ma çê dibe yan çê nabe? Belê çê dibe. Yek dibê ma me niyet naniye rojî çê dibe yan çê nabe? Yaw niyet got di dilê te de derbas bûbê ez ê siba rojî bigirim bes e, kafî ya. Ji xwe niyet ew a. Ne hewce te bi devê xwe gotibê ez ê siba rojî ya ferza Remezanê girim. Di dilê te de bûrî nebûrî ji mexribê heta melayê sibehê di wê wextî de dilê te de derbas bibê ez ê siba rojî bigirim temam rojîya te çêbû niyet. Yek dibê ma go zinayê bikê ma qetla wî helal a. Ya go dewleta îslamê hakim bê, şerîeta Xwedê, anayasaya Xwedê hakim bê, go zewcandî bê, çi zilam çi pîrek zewcandî bin zinayê bikin ew ê wene kuştin. Lê tu nikarê wî bikujê. Bi destê şexsa nayê kuştin, dibê go bi destê dewletê were kuştin. Yekî got diziyê bike tu destê wî jê nakê, dewlet wê destê wî jê kê. Weke niha ez ê mînakekê, ornekekê bidim. Ana trafîqê gotiye ev cada henê radar dibê got ji notî derbas nebê. Û tu ji tu ji notî tu derbas kir, tu bûyî 120. Ez karim ceza bidime te an no? Ez nikarim ceza bidime te. Got ez ceza bidime te ez û tu em ê pev çin. Got ez ji te re bê çima tu pêv sireetê dikê? Tu çima li lampa sor nesekinî? Tu bê ma te çi jê da? Ez û te em ê şer kin. Lê gava polîs ji te re bêjin ceza bavêjine ser te, tu dengê xwe nikarê bikî. Ha êdî evan cezaya wê bi destê dewleta şerîetê çêbin, ne bi destê min û te, ne bi destê şexsa. Erê. Yek dibe min niyeta xwe nanî ez ê xwarinê xwe piştî niyetê dîsa xwarina xwe berdewam bikim an na. Belê te niyeta xwe anî jî heta azana sibehê xwarinê bixwe serbest e. Gelî temaşevana pirsê we hebin kerem kin ji kerema xwe bipirsin. Yê ku em gihan înşallah em ê bersiva wan bidin. Ha, mesela hevalekî hedîs nivîsandiya dibê la yedxulul cennete deyyûs. Însanê deyyûs naçe cenetê. Yani mana naçe cenetê heta cezayê xwe nebûrênê ew naçe cenetê. Got Musulman bê ew ê çê cenetê. Lê piştî got cezayê xwe bûran. Cezayê wê deyyûziyê divê got bikişênê. Yaw çawa jina te û keça te xwe rût û tazî bikin û ji pêr wa kemaçeciya ve 100 200 însanî be xwe bireqisênê. Singê xwe bihejênê yaw. Yaw yek bê hemdê xwe li jina te mêzênê tê çê birizî de tê bê çima te li jina min dimêzênê. Yaw di wê duyên salonî de êdî jina te xwe dikê çavê wa de. Tu jina xwe dikê çavê wa zilama de. Tu wê xweşik dikê û direqisênê û dibê dahî dê ji xwe re reqsa jina min temaşe bikin. Ya gunehekî mezin e gelê Mislimana dev ji vê berdin. Dawetê me ne weke Îslamê ne. Ya bila zilam bi tenê ji xwe re bireqsin pîrek bi tenê hevdu nebînin. Ya 40 rojî û 40 şevî dawetê bikin. Daweta te heye ser çava 40 rojî bireqsa. Lê zilam li deverekê pîrek li deverekê. Bila hevdu nebînin, ne di nav hev de bin, bi destê hevdu negirin. Xwe ji pêr hevdu ve nehejênin. Yaw ka Xwedêkî li wa Yene hûn hûn daîm di wa govend û reqsa de ne li wa duyîn salonî ye zafê milet di wa dira de ya. Ti ev înternet û Facebook tijî ne ji wan govenda. Em jî carna bê hemdî xwe min leqayê hineka ji wa tên. Em wa dibînin. Ji xwe miletê me yê li Ewropayê. Ferqa yê vir û vir Ewropayê bi rastî jev nîna. Miletê me yê Ewropayê êdî dawet ne wa hena kafir kerrafiya. Kafir kerrafiya. Wa êdî wa pîrekê tazî. Ya û singê wan li derve ne ha. Sing li derve ne. Hindik maye kîlotê wa xuya bike. Û direqisin. Û wa dikine canî yayînê de. Yahu bênamûsiye Xwedê vê fehşatiyê ji me qebûl nake. Gelî misilmanan, gelî xwişk û birayên hêja, em neçine wa dawetê wilo. Yahu dibê wela wê bixeydê, bixeydê jin bila Xwediyê wa dilê wa bimênê. Ê got te her yê de wê Xwedê bixeydê. Dibê wela ku neçim daweta pismamê min a, apê min a, xalê min a, wê dilê wî mênê, wê xwe ji min xeydênê. Yahu xwe xweyîdan korî ma wî kirî bila xwe bixeydênê. Ê got te herê jî wê Xwedê xwe ji te bixeydênê. Bila xeyda insana bê, bila ne xeyda Xwedê bê. Ev yeke dibê ev saeteke tu behsa jina dikî. Rast e. Ev saeteke ez behsa jina dikim. Ê deyî dî ez behsa jina ê hûn çi dikin ev hevalê gowilo gotî ê ew jî bi saeta Êdî li wan jina temaşe dike, di nava wan jina de ye. Ya û tu di nava wan jina de tu direqisê û tu li wan temaşe dike. Tu behsa wê nake lê ji bo ku êdî ez behsa heramiya wê dikim, êdî îşê te leystoka te xira dibe. Êdî tu pê adiz dibê. Ya û ez behsa wan dikim ez dibê çi? Ma ez dibê bila wan bireqisîn ji pêr min va. Ma ez dibê yanî xweş a. Ez dibê ev tiştekî heram e û guneh e. Ez behsa pîsîtiya wan dikim. Ê ta êdî tu di nav reqsa wa de yî, îşê te xira dibe. Ez yanî leystoka te ji destê te çê. Tu daîm di nav wa dawet û govend û reqsa de yî. Tu di nav wa pîreka de tu direqisê, tu li wa temaşe dikê, tu li wa dijî filîmî û reqs û govendê wa tu temaşe dikê. Yê te tu di nav wê pîsîtiyê de yî. Tu vê yanî ev normal a, tu vê ecêb nabînî lê wê de ez behsa wê pîsîtiyê dikim. Tu dê ma çima tu behs dikî. Weka mînaka te dizanê weke çi ya. Yekî got daîmî di nava nexweşî û mîqropa de bê. Î di nav nexweşiyê de ya. Î di nava mîqropa de ya, di nava vîrusa de ya. Behsa xwe nake. Lê ku êdî textor werin jê re bêjin bê vîrus hal û vîrus wiha û behsa nexweşiyê û behsa tedawiyê. Êdî ji textora re dibe yaw çi ye bi saeteke hemû hûn behsa bê mîqrop mîqrop mîqrop. Yaw ez behsa mîqropê dikim. Ez bê xwe ji mîqropa dûr bike. Ê te tu di nava mîqropa de yî. Tu di nava çoplikê de yî. Tu di nava çepaliyê de yî. Tu di nava nexweşiyê de yî. Tu behsa xwe nakî. Lê ew textorê ku tên wesiyet û şîreta li te dikin, dibê heyra ji va mîqropa dûr bikeva, mîqropa tevlî neba, mîqropa dest nediyê de. Yaw tu bê textor hema tê bê mîqrob, mîqrob, mîqrob. Yaw çi ye tu behsa mîqropa dikî? Yanî dibê tu hengî tu behsa mîqropa dikê devê te bûne mîqrop. Yaw tu di nava mîqropa de yî. Tu di nava mîqropa de yî. Êdî ev hevalê got bêjê daîmî di nava wa guneha de ya, wa reqs û govenda de ya û di nava wa pîrekê tazî û rût de ya, di nava wê guneha de ya, xwe noq kiriye, xeniqandiye di nava guneha de behsa wê nake. Lê got ez ev saetek ez behs dikim bê ma tu çima behs dikî. Subhanallah. Gêsinê çavê xwe nabînê behsa Ya bi rastî heqî tehl e û heqî jî dibe ku were gotin û em jê fêt nekin û netirsin. Yanî gelî temaşevanan gelekî xwişk û birayên hêja belkî van gotinê min wek giran jî tên lê bi rastî Yanî mecbûr em bêjin. Xwedê û pêxember gotiye mecbûr em bêjin. Nexweşiya me ev e. Weke niha ez her me textor ez jî nexweş im. Ez bê qey nexweşiya min ne tiştek e. Ez bê qey tu nexweşiya giran nîne. Textor tehlîlê min digirê, xwîna min dimêzênê, filîm milîmê min dikişênê, nexweşiyeke pîs bi min re ye. Textor mecbûr e vê nexweşiya min ji min re bêjê. Wextê ku nebêjê bê here malê tişekî te nîna. Na na tî baş î tişekî te nîna. Êdî na xwe ez jî guh li xwe nakim. Ez jî êdî îlaca nema dixwim ez ê bê doşxwazî baş im. Ya nexweşiya min korona bê mecbûr e ji min re bê tu koronayî. Nexweşiya min qanser bê mecbûr e ji min re bê tu qanserî deqen ez heya min ji min hebe. Tiştê ku ji qanserê re pîs in deqen ez xwe ji wa dûr bikim. Ez mecbûr im bêjim. Yaw dibê textor çima tu behsa qanserê kir? Yaw ez ez jê re nebê û heyr nexweşiya te qanser e. Îdî guh li îlacê xwe nake. Tiştê ku ji qanserê re zirar nî wa tişta berdewam bike. Îdî ez ê jê re bêjim heyr nexweşiya te qanser e deqene va tişta neke. Gelî temaşewana mecbûr in va heqîqeta bêjin. Îro ev nexweşî di nav me de belabûye dawetê me hemû xeyrî îslamî ne ya. Her li dawetê Ewropayê ê kafira mezin û dawetê me mezin e eynî ne. Erê erê. Yekî gotiye ku pîrek nebane we nan nedixwarî. Yahu em dibê çi tu dibê çi. Ma em dibê bila pîrek nebin. Ma em dê pîreke pîs in. Em dibê zilam û pîrek bila xwe rût û tazî nekin di nav govendê de bi hev re nereqisin. Meseleke kurmancî heye ez ê bêjim dibê tirr li ku das li ku. Em dibê çi tu dibê çi. Ma me gotiye pîreke pîs in. Ma me gotiye pîreka bila nebin. Ma em dê ê ya got pîrek nebin em jî çênabin. Em ji pîrekan e. Em ji pîreka çêbûne, ji bavekê û ji dêkê çêbûne. Em dê bila pîrek xwe rût nekin. Bila mêrik jina xwe rût neke û tazî neke, nebe govendê û reqsê. Em wilo dibêjin. Ma ez dibê çi, tembûra min dibê çi? İbrahim Abdurrahman gotiye Selamu aleykum aleykum selam hel yu'teberu tatarrufu el islami islamen ma fehimtu ceyiden min sualike min baş fêm nekir bi rastî ji vê pirsa te ez dixwazim ku hinekî dî jî tu vekî. Erê. Yek dibê ez li Stenbolê me ma fitrê xwe bişênime Mêrdînê çêdibe çênabe belê çêdibe bişêne. Yekî gotiya ma li ku dê behsa cezayê kuştinê kiriya. Ana di Quranê de dibêje ê got zinayê bike were kuştin, ê got yek yekî bikuje were kuştin, ê got diziyê bike were destê wî jê bibe. Yek dibê perê me hene lê deynê me li dewletê heye ma zikatê em ê bidin an na? Belê em ê bidin. Deynê te hebin jî tê zikata xwe bidê. Yanî êdî ji bo deynê dewletê dewletê deynê xelkê li te hene êdî tu zikatê nadê. Niha zikatê bidê. Gelî temaşevanan bi xêra xwe vê weşana zindî bi hevalê xwe re parve bikin, ji hevalê xwe re bişênin. Ana di du telefona de em weşana zindî dikin. Yek jê Evîndarê Îslamê û yek jê jî Tora Rengîn. Em di her du malpera de weşanê dikin. Ev Evîndarê Îslamê a min e. Bi xêra xwe Evîndarê Îslamê lê bibine abone. Taqîb bikin, hevalê xwe jî dawetî wê bikin. Û kanala ma YouTubeê Mala Abdullah Kurdî Îslam. Mala Abdullah Kurdî Xelîla kanala ma YouTubeê. Û gelî temaşevana ez ê tiştekî dî jî ji we re bêjim. Ha ev Qur'ana ku hûn destê min de dibînin meala bi zimanê Kurdî ya. Ev ya bi zimanê Kurdî ya li ba min zehf in, belaş in, hediya. Camêrekî bi xêra xwe li matbeê daye, bi xêra xwe belaş gotiye bela bikin. Hinek danîne cem me jî gotiye bela bikin. Îdî kesê ku bixwaze ji vê meala Kurdî mana Quranê mesela ev ya bi erebî ya, ev jî derdora wê bi zimanê Kurdî ya. Bi zimanê kurdî ya kesê ku bixwaze vê Quranê bixwazin bila telefona me mesajekê jê re bişênin, adresa xwe, navnîşana xwe bi mesajê ji me re bişênin. Înşallah em ê herekê Quranekê ji wan re diyarî bikin, em ê hediye bikin. Quraneke bi zimanê kurdî ya. Lê belê gelî temaşevana Quran belaş a, bê pere ye, heqê wê nîna lê heqê qargoyê, heqê PTT Ku hûn bidin em ê înşallah ji we re bişênin. Yanî gava PTT hat hûn ê heqê PTT bidin. Lewra yek dokek mana min li vê dirê karî bû. Heq nestênim. Ez heqê qargoyê, heqê petetê min ê dabana. Lê ji bo ku gelek in, ez nikarim heqê hemû wa bidim. Naxwe min ê hemê heqê wa jî bidana. Êdî ê ku qebûl bike, ê ku bixwaze bila navnîşana xwe, adresa xwe bi mesajê bişêne telefona min. Ez ê înşallah navê wa qeyd bikim, adresa wan a û ez ê herekê yekê înşallah ji van ez ê ji we re bişênim. Telefona xwe ji we re bêjim, 0. 535 0 535 376 376 09 08 Ez ê mesajê li vê dirê binivîsênim û bizmar bidim. Deqene xuya bike. Ava telefona min a li vê dirê ya. Ez ê ana telefona xwe li vê dirê ji we re bizmar kim. Da ku hûn bibînin. 0 535 376 09 08. Ev telefona min a. Ê ku bixwaze ji vê meala kurdî sê heb alimê kurda sê heb melayê Hêja Xwedê ji we razî bê Seydayê Mela Hiseynê Êsî û Seydayê Mela Seîdê Girdarî û Seydayê Mela Muhemedê Bêrkevanî. Van her sê alima ev Quran bi zimanê Kurdî nivîsandina. Lê belê qemera ji bo goya pêş e. Belkî xuya neke ez ê niha Belê inşallah ez ê jor. Belê. Gelê temaşevana em li pirsê we dimêzênin. Heke hineke ku ji ber çavê me filitî jî bin, em bi ser ve nebûbin, li qusûra me nemêzênin. Em geleka nabînin, malûm e hengî zehf in. Tamam. Van hevalê ku telef Qur'ana Kurdî, me ala bi zimanê Kurdî dixwazin. Bila bi xêra xwe mesajekê, adresa xwe û navê xwe û adresa xwe bila bişîne telefona min. 535 376 0908. Înşallah me bi PTT kargo em ê înşallah ji ware bişînin. Lê bila heya we jê hebe heqê PTT hûn ê bidin. Yek dibe bi 15 milyara tiştê dikanê hene û 7 milyar jî zikata me ya. Vêga 7 milyar jî deynê me hene. Belê tê zikata xwe bide yanî nebe wela ez ê deynê xwe jê veqetênim û peyra ez na. Tê zikatê bide. Lê belê 15 milyar tenê zikat li wan nakeve ji xeynî wan ma pere nedî jî wextê ku perê moho hebin ser hev damê wa bidin. Ê ew ê dika ew ê dikanê ku 15 15 min zikat wan nakeve dibê ku bi qasî 75 75 gram zêr hebe. Yek dibê ma govend û dîlan ma tune bê ma çê dibê ya govend û dîlanên me negotiye neka. Bika. Lê zilam û pîrek tevlî hev. Agir û benzîn di nav hev de. Bila çavê te li jinê xelkê nekeve. Şehweta te tehrîk nebe. Yê zilama jî, zilamê xerîb jî bila çavê wa li jina te û keça te nekeve. Bila şehweta wa tehrîk nebe. Tê jina xwe şanî xelkê bike. Xelkê jina xwe şanî te bikin. Tê li reqsa jina xelkê mêzênê, xelkê li reqsa jina te mêzênin. Tiştekî ku di jina te de nîne tê di jina xelkê de bibînê, dilê te yê jina te sar bibe. Tiştekî ku di jina te de heye lê di jina xelkê de nîne, êdî wê dilê wan jina wan sar bibe. Gotinek heye dibe geyayê ber devê dêrî tehl a. Yanî jin jina wî ye weke ku bê jina xwe têr bûya. Êdî ê were govendê û reqsê bi çav jin din bikeve wê bêhtir êdî keyfa wî yê were. Ava jina wî yê ber çavê wî tehl bê, sar bê. Jina te jî wê li ber çavê te sar bibe. Yaw ne tu jinê xelkê bibîne ne bila xelk jina te bibînin. Yanî her tişt di usûla wê de. Govend û reqsê bike yaw. Çi rojî bireqse ji xwe re. Lê hûn zilam zilam ji xwe re bireqsin. Bila kilam û gotin û stranê fehş di nav ewka we de nebe. Zilam bi tenê pîrek bi tenê. Kilîliyê pîreka bila deng neçê zilama. Heram e guneh e. Ê naxwazê werime mala ta ez ê veya ka ez ê xwarinê bixwim ser û dilê xwe. Yaw xwarina ku keyfa min jê re were nikarim bixwim. Bê te çi anî danî ber min ez ê wê bixwim. Heqê min wê heya. Duh texlîtê diyê xwarinê hene li mala te te neanîne ji min re ez nikarim wa bixwim. Ez bê zina te herim wa bixwim. Tê min de bixeydê ez nikarim yaw ma naxwaz xwarinê nexwim yaw temam xwarinê bixwe. Lê tişta ku min anî ber te bixwe. Êdî keyfê bika, govend û reqsa bika, dîlanê bika lê bi helaliya weke ku Xwedê gotî bika. Yani yek dibê 62 gram zêr heya ma zikat lê dikeve yan nû. Ya got ew bi tenê bê mal û milkê ta zikat lê nakeve dibê 75 gram bê. Lê ji xênî vî 62 pere ne tey dinê jî hebin. Tamam 62 gram zêr li vir. Ê pere ne min ne din jî hena. 15 milyarekî minî dî jî heya. Ê wa jî bike ser hev da, tê hemû ke ser hev da û tê zikatê bidê. Nebê wala zêr 75 nîne, ez ya wî nadim. Ê ew 15 milyarê bi min re jî ew jî bi tenê zikat nadim. Wilo çênabê. Tê hemû ke ser hev de tê zikatê bidê. Belê hevalekî dibê ma el misêbînî me ser çava hûn ku dira dinyayê bin em ê ji we re şiyênin bi şertê ku hema pete te werê wê dirê. Go qar go dera go qar go weriyê da em ê ji we re şiyênin. Ji xwe go hûn li va nêzîka bin li dora Kerboranê, Midyatê, Hezexê, Misêbînê ji xwe îdî rehettir a. Mesela cana berê me kete Midyatê em ê dên dêne filan deverê, filan dikanê, em ê dêne wê dikanê hûn ê ji xwe re rajinê da. Yan li Kerboran bê, li Hezexê, berê me kete Hezexê, bê hal filan dikanê, em ê dêne dikanekê û ji xwe re ji wê dê rajinê da. Û wextê ku êdî deverê dûr bin, em ê pete tê bi qargo em ê ji we re şênin. Ha, ev meala kurdî, ez dixwazim yanî ku li mala her kurdekî misliman ev meala Quranê bi zimanê kurdî bila hebe. Bila bi zimanê tirkî jî hebe. Yanî heqa em kîtaba Rebbê xwe em nas bikin, em bielimin. Tu bi çi zimanî zanibê bixwêne. Em mecbûr in mana Quranê zanibin. Yek dibê ma mêja cenazeyê di nav Şafiiye û Henîfiye de ma em weke kê bikin. Ya tu nav kê de bê weke wa bike û ji xwe ferqa wê nîne mesela mêja cenazeyê. Şafiî jî û Henîfî jî weke hev dikin. Ha ferqek heye. Ê Henîfiya destê xwe bilind nakin, her carê dibe Allahu Ekber. Destê xwe bilind nakin, ê Şafiya bilind dikin. Yanî ew sinet e, tu dixwazê bilind destê xwe rake, dixwazê nerake. Tu di nav kê de bê weke wa bike. Yek dibe ez î 38 salî ma min xew da sê care dîtiye çûme Medîna Munewere. Ser xêrê be înşallah xewna te xêr e baş e. Mo herê Mekkehê, Medînê, deverê wilo înşallah xêr e. Gelê temaşevana hinek pirsê we winda dibin, ez hemû nabînim qusirê nemêzên. Yek dibê ma miho oy sewta bidê partiya çi partî dibê bila bibê ma çawa ye guneha. Kîjan partî dibê bila bibê. Ji bo ku sîstemê dewletê dinyayê anayasayê wa yönetima wana ne îslamî ya. Yönetim ne şerîet e, ne qanûna Xwedê ye. Yönetim çi ye? Qanûnê ku însana, beşer ji xwe re çêkiriye. Demokrasî, layîqlik, komunîzm, sosyalîzm hakim e. Partiyê ku di bin kontrola van qanûnê beşerî de bê, demokrasî, layîqlik, komunîzm, sosyalîzm. Îslam vana qebûl nake. Kêjan partî dibe? A partîsî, B partîsî, rengê wê, şeklê wê, zimanê wê çi dibe bila bibe. Partiyê di bin kontrola layîqliqê de, partiyê di bin kontrola demokrasiyê de, partiyê di bin kontrola komunîzmiyê de, partiyê di bin kontrola sosyalîzmiyê de hemû jî wek hev in, dibe ku em alîkariyê ji wan re nekin, em hevalbendiyê û terefdariyê ji wan re nekin, lewra hemû jî vê Qur'ana Xwedê, vê şerîeta Xwedê qebûl nakin. Vê şerîetê qebûl nakin. Vê Qur'anê anayasa qebûl nakin. Ew li cem xwe qanûna çêdikin, hakimiyetê ji Xwedê distênin. Xwedê Teala dibê Înil hukmu illa lillahi Hakimiyet ne ji ti kesî re illa ji Allah re ya. Ê avan însana çi dikin? Hakimiyetê didine xwe, didine însana dibê hakimiyet egemenlik qaysiz şersiz milletindir. Ya Xwedê Teala di vê Quranê de dibêje Înil hukmu illa lillahi Hakimiyet yanî qerardan, serbestkirin, yasaxkirin, emirkirin, fermankirin. Ne ji ti kesî rê îllallah ji Allah tenê rê ya. Ê însan dibêjin çi, demokrasî dibêjin çi, layîqliq dibêjin çi, komûnîzm dibêjin çi, dibê na wela millet rê. Bila millet qerara xwe bidê. Ya millet nikarê qerarê bidê. Xwedê qerara xwe da çû derbas. Xwedê Teala 1400 sal berê pêxemberê xwe şiyand, şerîeta xwe şiyand. Kes nikare qanûneke din çêke, êgo çêke Xwedê jê qebûl nake. Xwedê Teala ji va re dibêje taxût. Divê ku em taxûta kafir bibin. Wa men yekfur bit-taxûti we yu'min billahi feqed istemseke bil-urwetil wusqa. Kesê ku bi taxûtî kafir bibe û îmanê bi Allah bêne, muheqeq Wî xwe bi qulpa herî saxlem û bi binê herî saxlem û asê xwe girtiya. Naxwe taxût kîn in, ê ku şerîeta Xwedê qebûl nekin û ew ji xwe re şerîetekê, qanûnekê, sîstemekê çêkin ji wan re tê gotin taxût. Dibê ku em wana red bikin, înkar bikin. A partî, B partî hemû yek in. Hemû jî yek in. Hemû jî xeyrê îslamî ne. Erê, ya erd erda Xwedê ya. Wela yuşrîku fî hukmihî eheden. Xwedê Teala kesî di hukmê xwe de nake şirîk ji xwe re. Ela lehul xelqu wel emru. Ela lehul xelqu wel emru. Hişyar bin gelî însana. Çêkirin jî ji Xwedê re ya û emirkirin û fermankirin jî ji Xwedê re ya. Heqê kesî nîne ku hukum bike. Hakimiyet destê Xwedê de ya. Înil hukmu illa lillahî. Welillahî milkus semawatî wel arz. Milkê erd û asîmana, kontrola erd û asîmana di bin destê Xwedê de ya. Yekî gotiya here pey heqê xwe bikeva, tu çima pey Quranê dikevê? Ev Quran heqê ku bibe hakim heqê hemû kesî wê bide wana. Heqê Xwedê ku tu nediyê de heqê te nayê ji te re. Ma vanê ku heqê bê me heqê xwe bi dest xistiya. Vana heqê Xwedê ji Xwedê standina. Qanûna Xwedê qebûl nakin. Heqê Xwedê çi ya? Heqê Xwedê ku şerîeta Xwedê, qanûna Xwedê bibe hakim. Yaw tu heqê Xwedê nadî da. Te bê ka bila heqê min werê. Ewil heqê Xwedê bide Xwedê. Yanî şerîetê bike hakim. Şirîka ji Xwedê re çê neka. Qanûna Xwedê bike hakim. Gava ev qanûn bû hakim, wê heqê kurmanca jî, heqê tirka jî, heqê ereba jî, heqê îngilîza jî, heqê hemû mirov û milet û însan û şe'ba û qebîla wê ji warê werê dan. Îro çima dinya zulmê li dike? Ji bo ku Quran nebû hakim, şerîeta Xwedê ne hakim e, demokrasî, laîqli, komunîzm, sosyalîzm ji bo ku di nav me de ye lomanê em zulmê û tadayiyê li dikin. Gava ev Quran hakim bane her kes wê gihê heqê xwe. Îro çima Îro çima ev zimanê xwe yê kurdî nizanim biştexlim? Ez çima nizanim bi zimanê xwe yê kurdî binivîsênim? Ez çima nizanim bi zimanê xwe yê kurdî bixwênim? Sebeb çi? Yê go ev heq ji mistandî ji bo yê go Quran di nav wa de ne hakim a. Gava Quran hakim bana ev zulm û tahdayîn minet kirin. Wê zimanê min jî serbest bana. Heger Go em jî, go niha em jî, kurmanc jî, go dewleteke kurmanca jî çê bibe û anayasaya wan, qanûn û nîzama wan ne Quran bê, ew jî zilmê li hineka bikin. Ew jî zimanê hineka yasax bikin. Bê çilo ereba Nehiştiye zimanê kurdî pêş be herê, tirka û farisa nehiştiye zimanê kurmanca pêş be herê. Ji bo çi? Ji bo ku di nav va tirka de, di nav ereba de, di nav farisa de û ti deverê dinyayê Quran ne hakim a. Îro kurmanc jî bê, gava ey siba dewleta min e kurmancî hebê, gava Quran ne hakim bê, komunîzm bê, laîqliq bê, demokrasî bê, sosyalîstm bê, Ez jî ez ê zulmê li hineka kim. Em jî zulmê dikin. Zulma mezin kurmanc jî dikin, tirk jî dikin, ereb jî dikin, îngiliz jî dikin, fransiz jî dikin, faris jî dikin. Dinya alemana zulmê dike. Kurmanc jî zulmê dikin. Nede kurmanc hê nebûne dewlet, ew jî zulmê dikin. Ereb zulmê dikin. Tirk zulmê dikin. Îngilîz zulmê dikin. Kîjan zulmê dikin? Inne şirke la zulmun azîmun. Muheqeq şirk zulma mezin a. Yanî dewletê dinyayê hemû dewletê Tirka bin, dewletê Ereba bin, dewletê Farisa bin, dewletê Îngilîza, dewletê Almana, dewletê Bulgar, dewletê Yunan, dewletê Rûs, dewletê Ewropayê, dewletê Rojhilata Navî, dewletê Mislimana ê Orta Doğuyê hemû zulmê dikin. Yanî zulma çi dikin? Qanûna Xwedê, şerîeta Xwedê nakine anayasa. Şerîeta Xwedê, Qur'ana Xwedê rakirina, çûna laîqliq, demokrasî, komunîzm, sosyalîzm kirine hakim. Qanûnê Ewropayê anîne nav xwe. Beşer qanûnê beşerî di nav xwe de kirine hakim. Îstanbul Sözleşmesi ku Ewropa kafira hazir kiriye ana di nav me de ye. Nezane inne şirke la zulmun azîmun ya buneyya la tuşrik billahi inne şirke la zulmun azîmun ey kurkê min o Hazretî Luqman ji kurê xwe re şîret dike dibe ey kurkê min o Şirîka ji Xwedê re çêneka, lewra inne şirke la zulmun azîmun şirk zulmeke mezin a. Îro kurmanc nebûne dewlet jî zulma mezin dikin. Çiya? Şerîetê qebûl nakin. Orgut û cimaet û partiyê kurmanca jî vê şerîetê qebûl dikin? Na, ew jî bê layîqliq. Partiyê kurmanca jî dibê layîqliq. Yê tirka jî dibê layîqliq. Yê ereba jî dibê layîqliq. Dibe komunîzm, dibe sosyalîzm, dibe ateîzm. Mesela qanûna Xwedê hemû jî, hemû weke hev zalim in. Haydî yek îdî yek zimanê yekî jî îdî yasax dike, îdî ew îdî zulmeke diya. Lê zulma mezin Got hemû miletê dinyayê, hemû dewletê dinyayê di zulma mezin de muşterek in. Hemû wek hev zulma mezin dikin. Hemû jî qanûnê Xwedê qebûl nakin, şerîeta Xwedê qebûl nakin, Qanûnê ku ew li cem xwe beşerî qanûna demokrasiyê, layîqliqê, komunîzmê, sosyalîzmê çêdikin. Zulma. Ha êdî peyra êdî ez zimanê te yasax dikim, tu zimanê min yasax dikê, ez nahênim tu bi zimanê xwe biştexilê, ew nahêne bi zimanê xwe biştexilê. Êdî ev zulmeke êdî êdî yeke dî ya. Êdî ev zulma biçûk e. Êdî em behsa zulma mezin nakin, behsa zulma biçûk dikin. Zulma mezin heta ku ranebe, a biçûk ranabe. Gelî temaşevana, evê ku meala Quranê dixwazin, bila ji telefona min re mesajê bişênin. Li vê dirê hûn binivîsên ez nabînim. Yanî hûn di vê canlı yayînê de hûn bê emê mesajê binivîsênin ez nabînim. Di binê yoruma de yoruma ez hemû nabînim. Êdî telefona min li wê dirê ya. Di telefona min de mesajê bişênin. 0535 376 0908 Mesaja xwe, adresa xwe bişêne wê telefona min, ez ê li wê dirê bibînim. Lê di binê va yorumê canlı yayînê de ez nabînim. Yani êdî li qusurê nemêzên ez ê nebînim piştre hûn ê bê wela neşiyan ji min re Êdî wê eyb çêbên qusurê nemezên. Vê mala kurdî înşallah bila di mala her kurdekî misliman de di mala her kurdekî misliman de bila ev Qur'ana kurdî mana wê bi zimanê kurdî bila hebê. Mezena çiqa ayeteke xweş niha hate ber çav ez ê ji we re bêjim. Suretê Nîsa ayeta 148 ez ê bi kurmanciya wê xwînim. Sûretê Nîsa ayet 148. Min ez ê niha şanî wekim. Ava erebiya wê azê niha kurmanciya wê ji we Xwedê ji eşkerekirina gotina nebaş hez nake. Lê belê kesê ku neheqî lê bûbê ew cuda ye. Xwedê bihîzer e û zana ye. Yanî ew însanê ku zulm û tadayî lê were kirin herê seba wî zalimî bike bê wele filan kes zulm li min kiriye ew tişt nabe bila dawa heqê xwe bike. Mesela gelî temaşevana ez ê vê telefona dî jî şanî we bikim. Eva ev mana Quranê ye. Ev bi erebî ye. Ev jî mana wê bi zimanê kurdî ye. Xwedê ji eşkerekirina gotina nebaş hez nake. Lê belê kesê ku neheqî lê bûbê ew cuda ye. Xwedê bihîzer e û zana ye. Gelî mirovan, eger hûn qenciyekê eşkere bikin an hûn wê bi dizî bikin an jî li neqenciya ku li we hatiye kirin hûn biborin, vêce bêguman Xwedê tê buhêra û xwedan şiyana. Yanî dibê ku hûn qencîkê hûn dixwazin dizî bikin, dixwazin eşkere bikin û neheqîqek ku li we bûyî hûn dixwazin efû bikin. Mesela bi kurdî ya gelî temaşevan a halo ya. Şanî we bikim. Qur'ana pîroz û wergera wateya wê ser zimanê kurdî. Erê. Kê amade kiriya? Amadekar, Mala Huseynê Êsî, Mala Seîd Girdarî, Mala Muhammed Bêrkevanî. Xwedê Teala ji van her sê seydayên me razî bê, Xwedê xêra wan qebûl bike. Ev Qur'ana ha wergerandina ser zimanê Kurdî. Ava ye. Wergera maneya Qur'ana pîroz ser zimanê Kurdî. Gelî temaşevana ava ye. Ê got bixwaze înşallah me ji ware şênin. Lê belê mesajê bişêne telefona min. Hûn di yoruma de binivîsên ez nabînim. Erê. Yani ez ê hineka bînim hineka nabînim. Erê. Mesajê bişêne telefona min. Ez ê înşallah adresa xwe bişêne telefona min înşallah ez ê herekeyekê ji we re bişênim. Evana belaş in. Pere nînin. Hineka bi xêra xwe li matbeê daye, Xwedê Teala xêra wan qebûl bike. Gotina belaş bi xêra me bela bikin heq nîne. Lê belê heqê PTT, heqê kargoyê tenê ku hûn bidin înşallah em ê ji we re em ê bişênin. Allahumma salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Şükran cezilen ya ahil aziz. Yek dibêje hinek li ser navê Îslamê dibê Allahu Ekber û seriya jê dikin. Ew ne Misliman in. Ewana dixwazin ku Îslamê di çavê miletê dinyayê de sar bikin û reş bikin. Bêjin bê qey Îslam ev e. Îslam zulmê nake. Kesê ku zulmê bike ew ne Misliman e. Yanî di Îslamê de zulm nîne. Ê naxwe wexta ku te dît min zulm kir, zanibe ku ya min ne Îslam e, a min tiştekî dî ye. Ya ku ez Îslam ba ne min zulm nedikir. Di Îslamê de zulm nîne. Ha Îslam ne ku herbê nake. Dewletê dinyayê me hemû ji bo qanûnê xwe herbê nakin belê ê Îslam jî wê herbê bike. Ê heqê ji xwe heqê herbê ku ji Xwedê re bê. Yanî çilo heqe ku qanûna Xwedê bibe hakim. Di dinyaya Xwedê de ê ku qanûna Xwedê, şerîata Xwedê qebûl neke, neyartiyê bi qanûna Xwedê re bike, heqe ku em pê re herbê bikin. Xwedê Teala dibê bare cîhadê bikin. Ha êdî evê ku niha li ser navê Îslamê dikin ew ne bi kafira re herbê dikin. Diçin serê Mislimana dîsa jê dikin. Bi Mislimana re herbê dikin, ne bi kafira re herbê dikin. Ji xwe ev jî pîlan û proja kafira ya dixwazin ku Îslamê çavê milet de reş bikin. Gelî temaşevana pirsê we maşallah hê berdewam in. Em ê dewam bikin. Yekî gotiye Qur'anê zêde nehejêna. Na inşallah em ne tehqîr dikin, heqaret dikin. Yanî tê de nîne yanî halo em dibêjin em dihejênin di vir de tu guneh nîne. Lewra ne heqaret e ne tehqîr e. Erê. Erê erê. Gelî temaşevana qenala YouTubeê em ê dîsa ji we re bêjin belkî hevalne nû hatibin heya wa jê nebê. Qenala me YouTubeê heya dibê Mala Abdullah Kurdî Xelîla Mala Abdullah Kurdî Xelîla ji xwe re li wê qenala me bibine abona û di wir de gelek vîdeoyê îslamî mana Quranê heye înşallah ji xwe re lê guhdarî bikin. Û li sayfa me Evîndarê Îslamê jî Yek dibê ma go jinik biya mêrê xwe neke ma çawa ye? Ya ana jin dibê go biya mêrê xwe bike. Tiştê guneh ne tê de. Di tiştê guneh de biya kesî miho nakî. Serokê dewletê jî bê, mezinê dewletê jî bê, patronê miho jî bê. Çi dibê bila bibê gava em biya em biya wana nakin. Mêrik jî bê, mêr jina xwe re bêje bila jin biya mêrê xwe neke. Di tiştê guneh de biya mêrê xwe neke. Erê. Lê belê tiştê wekî din bila biya mêrê xwe bike. Mesela got neçe mala filan kes bila neçe. Bê zina wî herê guneha. Dibê got ya serokek. Dibê got di malê de serokek hebê. Di dewletekê de serokek. Di bajarekî de serokek. Li her deverê serokek nîne. Di şirketekê de fabrîqekê de midûr patron nînin. Belê. Di mektebê de midûr nîne. Belê. Tu çê kîjan dewlet daîresî midûrekî wê nîne? Belê. Di her bajarekî de qaymaqam û walî nîne? Belê. Di her dewletekê de serok û padîşah nînin? Belê. Ê di malê de jî serokek lazim e. Serokê malê kî ya? Zilam e, mêr e. Mana ku êdî serokatî ji mêrik rê ne ku mana wê bila zulmê li jina xwe bike, li zarokê xwe bike. Mana wê nawa. Ma êdî ku tu bûyî serok tê neheqî û zulmê bikî. Na, tu zulmê nikanî li jina xwe û li zarokê xwe bikî. Exlaqê te bila ji wan re xweş bê, bêhna te ji wan re fereh bê. Lê belê gotin gotina mêr e. Yanî gava mêrik got em naçine filan deverê, naçine filan deverê. Jinik bi îlla me îro em ê derkevine gezmaxê, em ê herine filan deverê. Yaw mêrik got em naçin, naçin. Ê jinik bêna wan em ê çin. Ê yaw di malekê de du serî çênabin. Lomanê vî zemanî zehf berdan çêdibin. Çima yê vî zemanî zaf hevdû diberdin? Bi hevdû re salekî îdare nakin hevdû diberdin. Çima? Ji bo ku jin jî û mêr jî dawa mezinatiyê dikin. Jinik dibê ez jî di vê malê de mezin im. Nayê weke min bê. Belê. Lomanê hevdû diberdin. Ser ku qoltux taximî nû nekiriya jinik çê mêrê xwe diberdê. Dawa berdanê dikê. Wela me vê heftiyê çine gezmaxê, pîknîkê. Mêrik gotiye em naçin, jinik diçe dawa berdanê dike. Nezina. Ya mêrik got em naçin naçin. Pîrekê vî zemanî ji ber ku ji mêrê xwe re îtaatê nakin, loma neyî de hevdu berdan çêdibe. Ne ku manayî de em dê bila zilam zulmê bikin, na manewî nawa.